Dersim nav çarşıya Dersim nav çarşıyanda Gule nav bahçede Hade Dersim'e çavke Yaramın deyiçide Hade Dersim'e çavke Yaramın deyiçide Yaramın deyiçide Çebe müremin çebu Çebu müremin çebu Roya gulçuma çolbu Mührem du çaylo neçu Dersim teve veramu Mührem du çaylo neçu Dersim be verane bu Dersim be verane bu. Kelek deşte harpute Kelek deşte harpute Hevra herim perteye Deste ha deste mındı Dedip derip püskere Deste ho deste mındı Derip derip peskere Derip derip peskere Çebu meremen çebu Çebu meremen çebu Roya gulçıma çolbu Mirem du çaylo neçu Dersim be verane bu Mirem de çaylo neçu Mirem du çaylo neçu Dersim be verane bu. Bi dengê Aygün Çam û bi muzîka Veysel Ateş siba bixêr, roj baş temaşevan nêjan bixêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê dawiya heftê têr û tiji û bi mijarên xweş dîse me dest pê kir dawiya wê heftê xweş dest pê bike û xweş derbas be înşallah em bêjin. Em ê dîsa îro li nav bernameya xwe de li ser mijarên gelekî xweş biaxivin em ê behsa xewnan bikin. Hûn hemû niha ji xew rabûne. Gelo kê ji we di xewna xwe de çi dîtiye? Em ê behsa van yeka bikin xewn têne çi maneyên xewn çi ye? Çima em xewnê dibînin? Hem li gor zanistê, li gor derûniyê, li gor em bêjin zanista psîkolojiyê û hem jî di Quranê de çawa derbas bûye, li gor îslamiyetê xewn çi ye? Em ê yek bi yek helbet di behsa van bikin. Yanî em bêjin ji zemanên berê, ji heyamên berê ve ev meseleya xewna her tim tên şîrovekirin. Xewnê sehîh hene, em bêjin xewnên batinî hene ka kîjan tê çi maneyê? Em ê yek bi yek li ser van bisekinin helbet. Mêvanên min ên hêja hene li stûdyoya min. Em ê bi xêrhatinekê bidine wa û em ê behsa vê mijara xweş bikin ez bêjim. Profesor Doktor Abdullah Ünalan, akademîsyenê Zaningeha Sêrtê, her wiha îlahiyatnas. Tu bi xêr hatî mamoste ser çav hatî. Eyvallah, Xwedê ji we razî be. Xwedê muwefeq bike, ser xêrê bigerîne programê we jî. Amîn înşallah Xwedê ji we razî be. Mala we ava. Şafiya Erbîl, derûnînas. Em ê bêre jî aliyê psîkolojiyê biaxivin. Xewn di psîkolojiyê de cihekî çawa digirin? Tu bi xêr hatî. Nav xêran te bim. Gelek spas dikim. Em jî spas dikin. Baş e muzîsyenê me Aygün Çam û Veysel Ateş hûn jî bi xêr hatin. Destê we sax be. Mala we ava. Belê me got xewn çi ye? Em ê behsa xewna bikin. Di xew de dema em radizin çima em xewna dibînin? Em ê vana yek bi yek bibersivînin înşala. Beriya wê em li vê tireyeke xwe temaşe bikin ka gelo xewn çi ye? Em hinek behsa wê bikin paşê jî em bi hûrgirî li ser bisekinin. Xewn çi ye? Hin kes dibên tiştên mirov zêde têxe serê xwe tên xewnan. Hin kes dibên olana jiyana rojane ye. Însan çima xewnan dibînin? Xewnên rehmanî û şeytanî li gorî çi ji hev cuda dibin? Kîjan xewn rehmanî ne, kîjan xewn şeytanî ne? Ev yek li gorî dîn û zanistê çawa tê şîrovekirin? Her tişt di bin hişê mirovan de tê xewnan an na? Bandora xewnan li ser derûniya însan çi ye? Hin kes zêde dikevin bin bandora xewnan, hin kes jî qet ne li ser bala wan e. Sedemên vê yekê çi ne? Rastiya xewnên tê dîtin di jiyana rojane de heye? Xewnên ku xeybê eşkere dike hene an na? Li gorî zanistê di jiyanê de cihê xewnan çi ye? Qalkirina xewnên tê dîtin rast e an na? Çima her xewn nayê bîra însanan? Çima her tim divê mirov xewnên xwe erênî şîrove bike? Nezer çi ye? Rastiya nezer ango çavan heye? Ji bo însan xwe ji nezerê biparêze divê çi bike? Hebûna nezerê derûniya hin însanan çima zêde xera dike? Çima ji hin însanan re çavên wî hene tê gotin? Diayê nezerê hene an na? Di Qur'ana pîroz de nezer heye an na? Sêhr çi ye? Çêkirina sêhrê çawa ye? Di wext û zemanê berê de çima sêhr zêde bû? Dînên semawî bi çi awayî behsa sêhrê dike? Di Qur'ana pîroz de meseleya sêhrê derbas dibe an na? Çêkirina sêhrê guneh e an na? Kesekî sêhr lê bê kirin divê çi bike? Têkiliya bawerî û sêhrê çi ye? Hebûna sêhrê li ser derûniya mirovan çawa tesîr dike? Zanist çawa nêzîkî sêhrê dibe? Belê me got xewin çi ye? Di vê têreya me de jî heta ji destê me hat em bêjin hinekî me got em agahî bidin lê bi hûrgilî elbet em ê li ser vê yekê bisekinin hûn jî dikarin di vê mijarê de tiştê ku hûn meraq dikin an jî bi rastî jî dibe ku we xewneke pir baş dîtibê tiştekî wisa ecêb hatibê serê we hûn ji vê ji me re binivîsin numereya me 0506 657 53 62 bi vê nimrê hûn ji min re binivîsin Helbet ez ê jî ji vê derê ji mêvanê xwe yê hêja bipirsim. Wê demê min qet wê nedin sekinandin. Ez bawer im hûn jî meraq dikin. Ne wisa kerem bikin em ji mamosteyê xwe dest pê bikin. Bi destûra te ez ê bi mamosteyê xwe dest pê bikim. Mamoste careke dî tu bi xêr hatî. Eyvallah. Destpêkê de me got xewn çi ye? Em radizin çima em tiştine wisa dîmen dibînin? Her çiqas di hinek zanistan de em bêjin dibêjin ya û tiştê ku di nava rojê de em dijîn di xewna me de tê ber çavê me. Yan jî wek em bêjin tiştê ku em dixwazin bibe dîsa em di xewnê de peyda dikin. Lê xewn çi ye? Destpêkê de em bi vê dest pê bikin. Walla heqîqeta xewnê hê jî nehatiye famkirin. Yanî erê di Qur'an-ı Kerîm de di İslamê de di heyata Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam de ehemiyeta xewna zêde ye. Mesela eğer Kur'an-ı Kerim kelamê Xwedê ye malum. Eger bi kelîmeyekî jî behsa tiştekî bike demek ew tiştekî zehf muhîm e. Kelîmeyekî tenê jî behs bike ew tiştekî zehf muhîm e heta Xwedê Teala ew behsa wî kiriye aniye gundemê yani. Êdî di xewna de bi erebî yani bi tabîra Kur'anê dibêje ru'ya. Ru'ya. Xewn. Rûyet mana dîtin. Mirov çavê xwe bibîne. Yani heqîqetê mirov bîne. Çawa ez vê çayê vê bardayê te dibînim, wisa mirov tiştekî bibîne. Ca kelîma rûyayê şeş carat Qur'an-ı Kerîm de derbas dibe. Hulm ew jî bi mana xewna tê, ew jî sê cara derbas dibe di Quranê Kerîm de. Menam ew jî bi mana xewna tê, ew jî du cara derbas dibe. Ev e bû 11 car. Ê adgas ew jî kelîmeyeke dîsa bi mana xewna tê, tabî her kelîmek Erê xewn e ama şeklekî cuda şeklekî dî behs dike tiştekî dî ye yanî xewn. Êt heyata Resûlê Ekrem aleyhissalatu selam de jî zaf xewn ciyekî mezin girtiye ser sekiniya Resûlê Ekrem aleyhissalatu selam ewî xewn dîtine xewna sahabiye tabîr kirine xewna xwe sahabiya re pirsiye ku hûn çî dibêjin çawa hûn tabîr dikin ve. Ama dîsa heqîqeta wê tam hêja natiye famkirin. Ê xewn siyet ku munasebeta wê bi însan re heye ji Adem aleyhisselam re dest pê kiriye heta îro dewam dike. Ê zarok jî xewna dibînin, mezin jî xewna dibînin, bebek jî heta xewna dibînin. Ew ka xewna çi ye? Yanî şeklê wê wekî min got hêja jî ilmê îro jî misbet ilmê mewqa pêş vê jî şoya ew nekirine. Yani, yani nayê zanîn bê heqîqeta wê ka çi ye hê jî ew nekirine. Û şehsiyet jî Adem aleyhisselam dest pê kiriye mesela xewnê. Çû Adem aleyhisselam pêxember ama insan e jî. Ew jî xewn dîtine. Ser xewna alim jî zaf sekinîne, fîlozof jî zaf sekinîne. Yani temamê dewra tarîxê de xewn çi ye? Çunkî heqîqeteke insan e. Mirov insan radizê feqet dinyayeke dî, mirov çi dinyayeke dî, dinyayeke çî dî dibîne. Rast e, yek tiştên nepend dibîne doğru. Yek jî di mudê saniyekî, saniyek û nîv du saniya de heyatekî mirov dibîne. Rast e. Mesela dibêjin xewna herî dirêj sê saniye ez bawer. Em bê sê saniye. Wisa tê gotin. Lê em bi şev seranserê şevê xewnê dibînin yanî. İşte ama dibê en ya dirêj sê saniye. Sê saniye de tu rê dirênî heyatekî mirov dibîne tê de. Rast e. Hadîseyên mezin tê de cereyan dibin. Zaroka mezin dibe, dizewce, dimire, ew dibe tev sê saniye. Ev çi ye? Heqîqeta vê jî ev ji ku tê? Îdî fîlozof jî zaf ser sekinîne, ulemayê îslamî jî zaf sekinîne ser heqîqeta xewnê. Feqet yanî bilimsel olarak ku em bêjin hê jî negotiye heqîqeta xewnê ev e. Yani em bêjin di wek we got tişta ku tê zanîn bi dest em bigirin hê jî tam nehatiye gotin. Nehatiye famkirin. Ama xewn çawa ew kirina Şîrovekirina. Alimê Îslamê gotiye xewn çî ne em bêjin fîlozofê Îslamê. E Xezalî dibê piştî wefata Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam irtîbata însan ya fizîkî û bi xeybê hatiye birîn. Malin piştî Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam wehy tune. Belê. Tu pêxember tune çunku Resulullah aleyhissalatu vesselam pêxemberê axir zeman e. Bi wefata wî re wehy jî hate birîn. Belê. Dolayısıyla ji alema xeybê kesekî ku xeberê bide mirovî dî kes nemaye. Îdî Îmam Xezalî dibêje xewn navbera qelb û û lewhê mahfûz de perdeyek heye. Wextê ku mirov radizê dibe ew perde radibe Hinek tişt lewhê mahfûz re ji nefsa ensra tê xweyakirin. Wa dibîne di xewnê de. Yani ew jî bi riya xewnê tê nîşan. Ew jî dibê xewn e. Yani ew perde ku navbera qelbê însan de an em bêjin mejiyê însan de, fikrê însan de û navbera lewhê mahfûz de ku ew perde radibe, Hinek tiştî tî xweya dikin ji nefsê re ji qelbê Yani ew perde ji ber ku radibe. Ku radibe hinek tişta dibîne. Wek qelbê me bi riya xewnê hin tişta dibîne. Dibîne. Lewhê mahfûz de wa tişta dibîne û ku wa dibîne ew dibe xewn. Ku şiyar dibe êdî çî hate bîra wî. Piranî jî nayê bîra me em ji bîr dikin. Xewnê de dîtiye yani. Belê. Ê Fexreddûn Razî ew jî fîlozofekî me ye, mufesir e jî, ew jî wekî Îmamê Xezalî dibêjin. Ê ew fîlozofê me yê Îslamê yanî felsefecî ku hûn dibêjin kelamcî, felsefecî ew jî yanî hema bêje wekî Xezalî. Temamê ew kawa ew e. Ew jî dibe navbera qelbê însan de û işte lewhe mahfûz de hinek heqîqeta de hinek perde hene wextê mirov razê ku ew perde radibe ew cisim tê teswîrkirin. Di qelbê însan de, aqlê însan, di fikrê însan de. Biro wa taswîra, wa şekla dibîne. Ê mirov ji wa re dibêje xewn. Ku mirov şiyar dibe êdî mirov ji wa re dibêje xewn. Çunkî di heqîqeta heyatê de bi xwe tune ew tişt. Yani mirov nabîne di heqîqeta destê xwe bidinê de ji ber wê jî. Erê di heqîqeta heyatê de tune. Tune. Ama alemeke dî ye xewn. Yani ku mirov radizê malum derbasî alemeke din dibe. Dî dibe. Ama vücuda mirov yek e, bedena mirov yek e, vücuda mirov eynî wekî xwe dişixule, qelbê mirov wekî xwe dişixule ama hinek tişt têne gorandin. Em bêjin çavê mirov nabîne, goyê mirov em bêjin sah nake, mirov xeber nade. Heta mirov sermayê ewkê jî zaf his nake, germê em bêjin heta mudeyekî mirov wek nake. Ama tebî mesela xewne da ziyade mesela psikologa ye. Rast e. Em ê niha ji wê jî bipirsin ka aliyê psîkolojiyê wê çi ye? Yani erê alimê İslamê jî wekî psikologa ew jî dibêjin hinek tesîra hadîsa li ser însan ku çêdibe mirov di bin tesîra wa de dimîne û ku mirov radizê ew wa dibîne yani ew têne aqlê wa. Yani ehlê tasavvuf de dibêjin işte derwêşin fikrî neyse zikrî odur. Yani fikrê wî çi, aqlê wî çi, aqlê wî çi meşgul ba. Tabii işê ku wî dibêje. Wî dibêje. Wî dibêje. Yani ew ka yani görüşe psikologa ya alimê İslamê aşağı yukarı wekî hev in vê noqtê de. Yani em bêjin tiştê ku tesîr li me dike riya yani hem hareketê me hem karê ku em dikin belkî di xewnê me düşünceyê me de fikrê me de ew derdikevin pêş ne wisa em dikarin Yani tesîra hadîsê xaricî ser Binya insan zaf zêde ye, ew heye yani. Ema ku mirovê temamê wî ew e na. Çunkî hinek xewna mirov dibîne tu eleqa wê bi mirov re jî tune. Rast e. Hinek hadîse tiştê dîn e yani. Ema tesîra hadîsê xaricî ser Ser me dibîne. ruhê insan tesîra wa zêde heye. Belê, ka em binêrin aliyê derûniyê de, psîkolojiyê de xewn çi ye? Di psîkolojiyê de xewn cihekî çawa digire? Em wê dest pê bikin wê demê. Di psîkolojiyê de ji ber ku em bixwazin em xewnê fêhm bikin, pêşî gereka em mijê însan û xew, xewê em fêhm bikin. Çunkî xewn ji xewê tê. Rast e. Texlîtê xewê hene yanî hemû mirov gerekî dêrîn narazihin. Ji ber wilo ew mirov xewnê wan bêhtir têne bîra wan. Hin jê dibêjin em ji binî xewna nabînin. Ser mijiyê wan ceribandinê dikin dibê hemû mirov xewna dibînin. Carna hin ji me têne bîra me, hin ji me nayêne bîra me. Heywan jî xewnê dibînin. Yanî heraketê heywana di xewnê de ceribandina û li wan meyzandina dibêjin wela heywan jî xewnê dibînin. Nihakê teknolojî zêde bûye, teknolojî serkeft bûye, hatiye pêş de di çaxê xewê de li mîjiyê me dimeyzênin, li hereketê me dimeyzênin, li hereketê çavê me, li hemû qasê vücûdê her laşê me serê disekinin lê weke ku mamoste gotî Em nikarin tiştekî bêjin em bêheqîqet xewn ev e û tabîra va xewne ev e em nikarin bêjin. Ev teorî ne ez dibêjim. Ji ber ku em zanibin xewn çi ye û ser tê ser çi manê, ew xewn xewna kîjan mirovî bin em jiyana wî gelekî em fêhm bikin li gorî wê em di tên bi me dişêwirin, gelek mirov tên bi me dişêwirin bê çi pirsgirêkê wa hebin, carna mesela tê xewnê jî. Em xewnê wa jî carna em li gorî xwe em tabîr dikin. Ev tabîra xewna di psîkolojiyê de cihekî gelekî mezin a. Eğîtîma ser wa tenê dibînin. Di psîkolojiyê de pêşî Freud ez dibê behsa xewna kiriye. Gelekî ser xewna sekiniye. Yanî çi dikevine aliyê psîkolojiyê de, aliyê zanistiya psîkolojiyê, tiştê ku mirov pê mijûl bûye û serê meraq bike çi bê, Ew çişt dikevine aliyê psîkolojiyê de jî. Lê zanistî ser çi karê tiştê qet wilo bêjê, nêt bêjê, tiştê ku karibê serê ceribandinê bike ser wa diştexilê. Ji ber wê piçekî de ya rastiyê dixwaze gelo yan tiştê ku bibînê, bikaribê li ser xebatê bikê, behsa vê dike em bêjin. Eynî wisa, eynî wisa em wilo dibêjin û piştî Freud zanistîkî dî jî heye, em dibêjin Jung. Yang ne ser xewnê mirov tenê disekinê. Gelek xewn hene hemû mirov eynî xewna dibînin. Yanî dibêje kolektîf bilinçaltı. Yani Tiştekî bi komî mesela. Tiştekî bi komî yani em hemî însan pevre girêdayîne ew bi çi em pevre girêdayîne ew tiştê ku nayêne dîtin em pevre girêdayîne. Yani wê demê di vir de mînak te wisa bide. Mesela dema erdhêjê depremê de hema te kê didît tu got wele min di xew de dîtiye her der dilerizî. Ez tirsiyam. Xwedê neke dibê ku deprem bibê. Wê demê eva ku tu dibêjê yan gotiye ya komî dibê ku em tesîr li me dike. Bûyereke civakî tesîrê li her kesî dike wê. Em dikarin wisa bêjin. Em karin wisa bêjin. Yanî ev uzmantiya mamosteya ez naxwazim bikevim aliya wî de belkî ne etîk bê ku ez Em aliyê îslamî ji mamoste bipirsin, aliyê psîkolojî jî ji te bipirsin. Erê û lê yanî bi xwe di jiyana xwe de jî min dît di erdhejê de berî ku erdhej çêbibê wê şevê gelek hevalê min li min gerihan digotin bêhna min teng e, îro xewa min nayê weke ku tiştekî ne baş ê qewimê. Caran em dibêm hîs dikin tiştek wê îro bibê. Ne wisa ev hîs ez bawer im. Eynî wisa em şeveqê rabûn ku erdhejeke mezin çêbûye. Hingê ez bi xwe ez serê halo fikirîm yanî ne li gorî uzmantiya xwe li gorî jiyana xwe ez serê fikirîm. Min got yanî di aliyê dîn de jî yanî hin jê belkî baweriya wa dîn heye belkî nîne ez nizanim. Yanî wilo hate bîra min ez serê fikirîm. Yanî em însan ji ji axê çêbûne ne wisa dibêjin ji axê çêbûne. Ê deprem jî bi axê tê çêdikin yanî demekî em wê enerjiyê em distênin yanî. Çiş gelek çişt hene hê bîlîm wilqayî serê nesekiniye an jî teknolojî wilqayî çênebûyiya em li gorî jiyana xwe li gorî tiştê ku me xwendin li gorî tiştê ku em dibînin û em fêhm dikin li gorî wilo em tişt nadibêjin gelek tişt wilo teorî ne ez em ne em nikarin em bê ev qurama kesîn û nêt ev e ev teorî ye. Ya mesela em dibêjin ya xewn. Mesela ji aliyê xewnê ve dema em lê dinêrin em dibê ya tiştê ku hatine serê me dikevin xewna me de jî. Ê em dema lê zanistê jî dinêrin mesela te behsa Freud kir dibêje id û ego. Bilinçaltı yan jî wisa bêjim tiştê ku binişê me de bin derûniya me de dema em lê dinêrin li cihekî digihne hevdu. Mesela wek id û ego çawa bi nav dike Freud? Paşê jî em li ser xewnê dê zê ji mamoste pirsî vê meselê. Freud halo bi nav dike, dibêje tiştê ku em jê ditirsin û an jî tiştê ku em dixwazin em bikin ev di cihê îd de ye yanî benlika me, kîmlika me, mirovatiya me dibêje sê parçeyê wê hene. Îd, ego, superego. Îd çi ye? Terefê me ye heywanî ye. Yanî dibêje terefê me ye heywanî di hişê me de, di dilê me de çi dibêje? Dibêje tu çi bixwazê wê bike. Kural û qaîde nînin. Superego dibêje eyb e, guneh e, bisekine, ne nehakê, qet neke. Yanî ev terefê me ya superego ye. Ego çi ye? Di navbera superego û îd de hevsengiyê dibîne. Dibêje tamam çê bike lê piçkî çê bike. Li gorî civakiyê ku Dilê her du aliyan neyêne yanî ne wisa? Eynî wisa dihê her du aliyan neyêne. Êvêce çatışma çêdibe yani nav îd û ego de îd û ego û superego de çatışma çêdibe. Ji ber wilo dilê me nerehet dibe em serva nehişyarin em em nizanin bê di hundirê me de çi çêdibe çi diqewime di bin hişê me de gelek li wê derê çatışma çêdibin. Ev çatışma dixwaze ku wilo bikeve hevsengiyê de ku em di xewnê de dibînin rihê me dêrînnasiyê me hevseng dibe. Yani dibêje ji wê çatışmayê ev xewn çêdibin. Û dibe tiştê ku em gelekî dixwazin û an jî tiştê ku em gelekî jê ditirsihin ew têne xewna me. Û ca an jî em ditirsihin ku em wa tişta bixwazin. Em newêrin, em fedî dikin. Em fedî dikin yanî nexwestina me ne lê em ditirsihin an ez bixwazim an gelekî ji lêm were ez vê çê bikim ê çi bê. Di bin hişê me de ev çatişma hene ji ber wilo em va xewna dibînin. Yanî tê bîra min di çaxê azmûnê de azmûna zanîngehê ew ew azmûn li gorî min gelekî giring bû. Ez her roj serê dixebitîm. Her car min di xewna xwe de didît ez diketime sinavê de û û sinavê de qelema min dişikest û min nikarîbû ez çekim. Her şev min ev xewn didît. Roja ku berî ez bikevime sinavê de min ew xewn nedît. Yanî û ew xewn li gorî wê xewnê jî min gelekî xwe amade kir. Min wî çaxî qelem di azmûnê de nedidane me, me bi xwe re dibirin. Min qelemê dek bi xwe re birin, min çî kir, min xwe amade kir. Yanî em karin vê jî. Tesîrek kirina xwe. Ser min tesîr kir. Yanî em karin vê jî bêjin. Xewn me amade dikin. Yanî ku tiştik were serê me em ê çi bikin berî hingî me di xewnê de dîtiya. Û me xwe amade kiriye yanî. Ji ber wilo jî xewn îşlevê wa gelek in baş in. Tesîrê wan gelek in. Ê baş e mamoste em pir li ser sekinîn. Ez ê wî alî jî ji we bipirsim aliyê ku Freud jî li ser disekinê. Beriya wê em li muzîkekê guhdarî bikin. Stranekê guhdarî bikin. Bila temaşevan hinekî şiyar bibin. Em behsa meseleya xewna dikin. Paşê em ê berdewam bikin kerem bikin. Gunde hember gunde meye Gehbune set mal heye Gunde hember gunde meye Gehbune set mal heye Gundeki kız bükte tune Ev gunda jî xirabeye Gundeki kız bükte tune Ev gunda jî xirabeye Vaylemune, vaylemune, zeryamın çupez kolları. Vaylemune, vaylemune, zeryamın çupez kolları. Katımı zere benim Eşiketi zıvıstanı. Katımı zere benim Eşiketi zıvıstanı. Hatımı zere benim Eşiketi zıvıstanı. Saeta xweş dengê we her li dinê be înşallah em bêjin. Bê temaşevanê me hêja wele peyamê we gelek hatine ez dizanim aram bin sakan bin pêşî em fêm bikin ka mesele çi ye. Helbet ez ê peyamê we bixwînim her wiha ew pirsê ku we nivîsandine û xewnê ku we nivîsandine ez ê ji mamoste bipirsim heta ji destê me were em nikarin li vir belkî heme xewna tabîra wan bêjin. Me got em ka fêm bikin xewn çi ye belkî hêdî hêdî em baştir fêm bikin ji ber wê yekê jî aram bin qe nexeydin ez ê peyamê we teqez bixwînim lê beriya wê zû berê xwe dîsa bidim mamosteyê me. Belê mamoste çawa Şafia xanim got Me behsa Freud kir got id ego û super ego heye û ew carna jî li wir pev diçin, li wir ew dibê ez ê bikim, ew dibê ez ê bikim. Di Quranê de id û ego çawa derbas dibe an jî îslamiyet di zanistê de ma em lê dinêrin çawa dinêrê? Ê yanî tebî Freud psîkologê çağdaş e em bêjin. Ama Freud diz e. Dizekî çawa ye? Ez barim peyva wê meşhûr heye ez dizanim. Temamê malumatê xwe ew ew kê xwe heqê psîkolojiyê falan tev ji musulmana diziya. Mesela Haris Muhasibî kitêbek çêkiriye tu çünkü ez ser şixulîm çekî. Yani motamot ku intihal dibêjin ya îro kitêbekî yekî dî bidize. Di akademiyê de dibêjin intihal. Ji xwe ew nayê qebûlkirin. Nayê qebûlkirin red dike. Yani ew malumatê Freud sada 80 tev wisa ji ji musulmana diziye. Yani hinek tiştî wî motamot ji Haris Muhasibî girtiye. Motamot. Valla ê ku nizane jî em dibê îşte Freud li ser filan tiştî Ew tam dize. Ew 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 dize ew kî mesela em bêjin îd ego super ego ema Quran berî 1400 sala ji xwe gotiye ev. Gotiye nefsê emmare, nefsê lewame, nefsê mutmeinne. Wekî min got ez ser şixulîm heta Resulullah'ın davetinde psikolojik boyut kitêbek jî nivîsand. Yani ser psikolojiyê piçek şixulîm di. Yani Resulullah bi çî şekilî muweffeq bûwa. Resulullah tamam pêxemberê Xwedê ye ama hemî tişt bi insanetiya xwe kiriye. Ne ku pêxemberîtiyê. Yani beriya ew pêxemberî jê re werê. Erê Xwe Teala heq û heqîqet tev naşî daye ew kî ema mucadela Resulullah aleyhissalatu vesselam mucadeleyeke beşerî ye. Ne nebewî ye yani ne fewqel beşer e. Beşerî mucadele kiriye. İnca yekî wekî beşer be, insan be, malum e Quran jî dibe beşer e, Resulullah dibe ez beşerim. Ewî beşerî bi çi metodî ew mucadele kir heta navbera 23 sala de ku temamê Erebistan şirkê ji kufrê tev paqij kir û dava xwe de muweffeq bû. Di vir de tesîra psîkolojiyê zaf zaf zêde heye. Resulullah aleyhissalatu vesselam psîkolojî û sosyolojî zaf îstimal kiriye. Xusûsen psîkolojî zaf îstimal kiriye. Yani ji xwe ez barim ji psîkolojiya însana fêm nekiribane belkî ew xwestî jî bi ser neketibane. İşte em zaf hadîsa dibînin di heyata Resulullah de ku însan hatine her însanekî bi şekilekî li gorî psîkolojiya wî pê re xeber daye. Rast e yani bi zarokan re jî bi pîrekan re bi zarokan re bi nexweşan re bi mezinan re bi ewk re yanî ew kiriye. Heta Üstad Bediüzzaman jî mesela Risale-i Nur de ew jî ew jî psikologekî zaf mezin e. Belê ew jî ustadekî hêja ye. İhtiyarlar Risalesi nivîsandiye. İhtiyara re. Gençlik Risalesi nivîsandiye. Ciwanan. Jiwara ye. Hanımlar Risalesi nivîsandiye. Jiwara em bêjin. Pîrekan re ye. Yani ew. Îdî Resulullah aleyhissalatu vesselam jî ev psikolojî zaf îstimal kiriye di dawa xwe de ku muweffeq bibe. Inca Quran Wekî min got şixwe îd ego super ego nefsê emmare nefsê lewame nefsê mutmeinne ki nefsê emmare îd nefsê lewame ego nefsê mutmeinne super ego. Ama hinek tabîrê dî jî zêde kirine Quran. Malum ilmek çiqat tu biçûk bikî hewqat tu zaftir wî fam dikî. Rast e. Ê Quranê gotiye işte wekî min got nefsê emmare, nefsê lewame, nefsê mutmeinne, efendim nefsê radiye, nefsê merdiye, nefsê mukrîme ê pê qismê wî daha jî zêde kirine. Yanî çend merheleyê din jî demek hene. Îzah kirine zaf merhelê dî jî hene. Zêde kirine ew merhelê dî jî zaf zêde kirine. Heta Bediüzzeman jî merheleyekê dî jî zêde dike lê. Yani îdî yê Freud wekî min got ew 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 dize ji xwe. Ew ji Quranê girtiye. Safiye Hanım, way cara ewil em dibîzin ne wisa dibê dize. Yani psikolog bile tahqiq bike tabii. Yani kitêbê ew alimê İslamê jî ku nivîsandine Quran jî hedîs jî wa ulemayê jî ku nivîsandine E lazim e psikolog hanim muqayese bike, wa jî bixwîna, wa jî teqîb bike, tetkîk bike heta ku muqayeseyekî erê yanî nexwe ema bêje na nedize ew jî çênabî. Ez bawerim ji vê bernama me şûn de wê gelek psikologê ku li me temaşe bikin wê lê binêrin. Mecbûr lê birênin eger ku em bêjin psikolog Müslüman ma ev ilmê Îro jî ev teknolojiya îro jî sedan no notê wî zêdetir tê yê alimê musulman e. Fuat Sezgîn 800 maket çêkirine vêga hê jî li Stenbolê 800 maket yê teknolojiyê maketê wî çêkirine. Aha birayê me ji Diyarbekir hatiye ma Ebul Iz El Cezerî Yanî teknolojî di di El Cezerê niha jî tiştên ku wî çêkirine belkî nayên çêkirin. Hê jî yanî bilgisayar hingê çêkî ew robot hingê di di saraya Emîrê Diyarbekir de fîlen çêkiriye robot yani. Çêkirine yani. Ew saetek proje wî ye di kitêba wî de Sakarya xwe yê fabrîqeyekî ji muhendisê gotiye çêke pênc sala de ancak saeta wî çêkiriye vêga ma çêkiriye ew saeta wî. Yani ev ilm teknolojiya îro jî sada wekî min got not teviyê Musulmana ye, teviyê Quranê ye. Yanî wê demê em dema dibêjin Quran rêber e, yanî di her warî de ne tenê em bêjin aliyê dînî de ne wisa. Tiştî de rêber e Quran. Zanistê de jî, di dîn de jî, di psîkolojiyê de jî rêbera herî mezin em bêjin Quran. Alima ev tev çêkirine feqet Muslimana umûmî yanî umûmê Muslimana zaf fam nekirine. Em bêjin ku Xweda Teala di Quranê de dibêje Suleyman aleyhisselam textê Belqîzê em bêjin alimekî barê balê dibêje heta tu çavê xwe bigirî vekî ez ê text û saraya û milkê Suleyman bînim. Heqaten Suleyman çavê xwe vedike lê dine ku tew ber çavê wî ye. Ama Musulman dibêje ya vê mucîza Resulullah birênin. Vê mucîza Suleyman aleyhisselam pêxemberê Xwedê birênin çi mucîzeyeke mezin e. Erê temam mucîze ye ama Quran çima dibêje? Qe Quran haşa kitêba hikaye ye. Na heqîqetekî dibêje. Ji Musulman re dibêje hûn jî teknolojiyê de ilmê de wisa pêş ve herin heta ku tiştekî dûr be jî 20,000 kîlometre jî ji we dûr be ku deqeyekî de saniyekî de hûn wî bibînin. Teknolojî wisa hûn dikarin çêkiniye. Aha ev televîzyon avêka em xeber din temamê dinyayê me godarî dike. Heqîqeta wî ev Quran e. Mîsalê zaf hene di Quranê de yê ilm û teknolojî yani. Em bêjin dibe Resulullah aleyhissalatu vesselam wextê piçûk bû Cibrail aleyhisselam hatiye wextê ba süt anne diya şîr. Dayika şîr em bêjin. Qelbê wî vekiriye yani paqij kiriye darekî digirtiye û rabûye ser xwe. Tamamê kitêba me heye. Kitêbê me de heye. Ê dibêjin ka mucîza Resulullah aleyhissalatu vesselam. Erê mucîza Resulullah ama Resulullah aleyhissalatu vesselam vê mesajê dide me. Dibê ûn di tibê de dikarin herin noqteyeke wisa yek qelbê wî nexweş be were ba doktor do qelbê wî veke tedawî bike qelbê wî bigire û bêhadê here ser îşê xwe. Heta vê noqtê ji we re vekiriye. Yani Hatta heya tiştekî ew qasî giring ku qelb nebe insan ji xwe yani dimire ew di Quran de jî derbas dibe. Ev te ji me re mesaj mîsala ji me re dide. Süleyman Aleyhisselam bê xaliyek ew bû siwar dibû diçû. Ê mala wî çi ye teyarê çêkin hinek aleta çêkin siwar bibin herin ye. Ama em bêjin ev mucîza pêxember ev ev na. Ne ji bo vê tenê xwe Teala Quran ev mîsala va ji me re dide yan. Yanî ji ber wek rêbereke em bêjin ev Rêberek di rê naşîne te dibê ha we bikin. Vaye tiştekî nûsa heye hûn dikarin çê bikin li serê bixwe bidin. Xwe Teala işte Mîrac hadîsesî mewzûyê me jî tebî derbas dibe di xewê de. Ê Mîrac hadîse Resulullah derketiye heta heft asîmanê jor ê ji Misliman dibêjin derên. Hûn jî derên, va ez derketim. Hûn jî ummeta min in ku îmana we bi min hebî hûn ê jî derên. Ama ez tabî pêxemberê Xwedê me ez manê xwe Teala bû ew kî min deraniye ama hûn îlim teknolojiyê hûn hin aletê wisa çêkin herin. Ev e Tirkiye hêja bismillah do zilamek şand. Belê Alper Gezer Avcı. Halbuki Quran berî 1400 sala dibêje derên her ne asîman e. Derî asîman e ji we re vekirî. Erê zor e derketina wê zor e. Ya asîman ne rehet e. Çünkü ayet bi xwe dibê kennema yesaadu fissema wekî bi zorê jor ve diçe. Ne rehet e hema hûn tiştekî wisa çêkin herin ama hûn dikarin herin. Ev rê ji we re vekiriye herin. Yanî em bêjin mesela carna hin kes dibêjin ya mamoste Îslam gelek tişta qedexe dike. Nizanim Îslam işte hin tişta nayê lê ku derî lê vebê. Tiştekî wisa em lê dinêrin tune ye. Tev derewa. Bereksî vê yekê vekiriye em dikarin her tiştî tê de bibînin. Îslamê de dîn jî em dikarin baş heya nuqteyekê heya dawiyê herin. Zanistê jî em dikarin herin wisa. Yanî dema em lê dinêrin her ilmê ve Di wir de tişt hene. Ema Quran behsa Îsa aleyhisselam dike dibe kana yuhyil mewta. Belê. Yê ku mirî jî sat dikir. Yanî ev noqta ilmê ji me re dibêje. Bi bişoxlin heta yek bimire jî hûn belî ölçüyekî de miqdarekî de hûn carekî dî wî ew bikin. Belê. Behsa Musa aleyhisselam dike dibê mir herin xwina Çêlekê lê bidin e rabe xeber bide cînayet. Ê vê dibêje, dibêje teknolojiyê de hûn dikarin vê herine vê noqtê. Yanî nîhayî noqtê ji me re dibêje Quranê Kerîm. Yanî yek cînayetek îro bi sala hinek hene 20 sala li pey digerin heta canî dibînin. Halbikî teknolojiyê de hûn dikarin wisa rehat herin piçe xwîna wî ew bikin derin derve. Bêjin filan kes îro gerçî ew ew bahê pêş ve çoye yanî em bêjin mûyekî dibîne piçek ew dibîne dena ew ki yani Quran heta vê noqtê ji me re vekiriye. Yani êdî teknolojî hêsantir Ama vî as vî asrê du asra da sê asra da em em ji Quranê dûr bûne yani. Me xwe ji Quranê dûr kiriye. Wek ku vê pêlê em bêtir li ser derûniyê nasekinin. Yani we gotiye em ji Quranê dûr bûne. Mesela em her tiştî bi derûniyê ve girê didin. Em dibê îşte nizanim em dîn bûne psîkolojiya me xera bûye, nizanim îşê me strês e psîkolojiya me xera bûye. Em birçî ne strês e dîsa psîkolojiya. Her tiştî em psîkolojiyê ve girê didin. Heta em venegerina Quran û sunnetê em huzûrê vê dinyayê de nabînin. Em huzûrê nabîn. Çima? Em bêjin tiştekî basît be jî psîkolojiyê de ez xocê xwe re dipirsim psîkolojî de ev çi ye? Çimkî uzmanî wî ew e. Belê. Ez rabim ji em bêjin birayê xwe bipirsim ew xelet e. Rast e. Dibe ku Hemî tiştekî tiştî baş tu ji uzmanê wî tu ji uzmanê wî bipirsî. Çavên bêşe divê ez herim uzmanê çava. Goyên bêşe ez herim uzmanê goya. Belê. Qelbên bêşe ez herim kardiyolog uzmanê wî. Yê ku însan xulq kiriye Xwedê ye. Yê ku en taze fizîk û psîkolojiya însan zane Xwedê ye. Çunkî ewî xulq kiriye. Belê. Ê ji bo ku însan en îdeal ku huzûrê jî bibîne ew îlkê ku daniyê jî Xwedê ye. Xwedê ev îlkê daniyê ji bo huzûra însan. Quran û evê ku Quran jî tetbîq kiriye Resulullah aleyhissalatu vesselam. Çünkü Resulullah ku tune bî Quran jî destê me de namîne. Yê ku ew Quran îzah kiriye tetbîq kiriye Resulullah. Gotiye ku hûn va îlkê hanekê tetbîq bikin û ne huzûrê dinya axiretê de bibînin. Heta em wa tetbîq nekin ew îlkê ku Xwedê ji bo însan, ruhê însan, psîkolojiya însan û bedena însan. Ew îlkê ku Xweda Ala gotiye va tetbîq bikin, heta em wa tetbîq nekin ne mumkin e însan huzûrê bibîne di dinyayê de. Mesela vî aliyê wê ji Şafiya xanim ez bipirsim. Mesela mamoste me dibêje ya dema heya ew kesekî ku berê xwe nedê Quranê û wan tişta baş fêm neke belkî huzûrê nebînê. Di psîkolojiyê de tiştekî wisa heye mesela em bêjin em tiştek dibê em diçin em dibên psîkolojiya me bila baş bibe, derûniya me bila baş be, em hinekî dî mutlu mesela kêfxweş bibin, baş bibin tiştekî wisa heye yanî. Di psîkolojiyê de bêbaweriya însan bi çi bê, çi li serê baş bê wê ji wa re dibêje. Yanî ku mesela baweriya wî ser dîn hebe û li gorî dînê xwe hal û hereketê xwe çênekê û ji ber vê ketibê stresê de dibêje baweriya te bi çi werê û tu çilo baş bibê vê bike yanî wilo dibêje. Lê psîkolojî ji veqet ji te diveqet te yanî mirovê ku tên bi me dişêwirin em nabêjin ev misilman e an jî xirîstiyan e li gora vê here li gora vê here em nakevine wî aliyî de. Em dibêjin Kural û qaîdeyê jiyana te tiştê ku te his kirin û tu pê bawer dikê ev çi ne? Carna erê tiştê ku pê bawer dikê ji wa dûr dikeve ser psîkolojiya we tesîr dike em vê dibên em vê dibînin. Yanî weke ku kêlîkanî me behsa çatişmeyê îd ego super ego kir carna ji wê çatişmeyê nebaş dibin. Dilê wa ji ber wilo nereht da. Ez hem ez şêwirmendîtiyê jî dikim ne mamostetiyê tenê. Rastî gelek mirovê ku tên bi min dişêwirin xoce carna ji min wa ji min re dişiyênê. Li vê derê ez spasî xwe ji wa re dişiyênim ji ber ku ser mirova ser însana bê çi ji wa re baş e ser wê disekinê. Weke ku mamoste got bê uzmanê çi çi bê ser wê disekin ez dibêjim hema xoce jî ser vê wilo disekin. Carna mesela jin û mêr pev diçin. Melayê wa hene diçine cem melayê xwe. Mela dibêje yanî ji te xaliya we ji ev dûr ketiye hûn herna uzmanekî terapiyê çîft terapîstê li wir biştexilin belkî hûn pev werin belkî hûn baştir bibin. Yanî ji ber ku bi eyn veqetandin piçkî mekruh e di dîn de ne wisa yanî yê ku dev ji ev berdin dibêje ne heram e lê mekruh e. Rast e. Yanî en tiştê Ku jê hez nake. Xwedê Teala en tiştê en helal e jê hez nake Ev yek e. Veqetandin e. Erê dibê pêşî herna terapîstekî wa bişêwirin. Mesela tê bîra min carekê jin û mêrik hebûn gelekî dîndar jî bûn. Mêr digote jinê yanî pevçûnê wa carna ser hadîsa jî bûn. Digot pêxemberê me halo gotiye dibê tu jê halo bikê. Yanî di psîkolojî heye û psîkoterapî heye. Di psîkoterapiyê de teknîk hene yanî yek mirova diştexilênê. Yanî wir de min hev jê halo jê pirs kiribû min got yanî hewceyiya te çi ye ku ev hadîs nihakî hate bîra te û tu dixwazê tu vê hadîsê bêjî. Yanî di wê derê em nabêjin ev hadîs rast e an derew e. Yanî bi çi hewceyiyê te ev got? Yanî tu dixwazê heqlî bibê? Erê, min got tu dixwazê heqlî bibê an jî tu dixwazê li gorî dîn herê, li gorî pêxember herê, di hîzawî de herê. Û wî çaxî sekinî yanî ku baweriya mirov bi çi bê bi zimanê wan gereka yek di psîkoterapiyê de biştexilê. Mesela min halo got, min got ameller niyete göredir. Ez zanim ku tiştekî halo heye di dîn de. Di vê derê de acaba niyeta we çi ye ka em ser va piçkî biştexilin yanî. Dîsa em qoniyê tênine ser jiyana wan. Yanî ne ser dînê wan. Ne ser baweriyê jiyana xwe li gor çi em bêjin dewam dikin. Dîn çiqasî tesîrê dike yan jî jiyana rojane çiqasî tesîrê dike li gor wê na. Wê demê em dikarin bêjin barê we jî hinekî em li vir girantir dibe. Psîkologeke ku vî karî bike em bêjin bixwaze jî baş bike divê her du aliya jî zanibê ne wisa. Yani hem zanistê zanibê hem dîn zanibê hem jiyanê baş zanibê. Piçekî ji bo ku însanê cuda cuda tên cem me. Bawermend tên, ê ku bawer nakin tên, ê ku ji tiştên cuda bawer dikin tên. Ev jî piçek barê we giran nake? Di psîkolojiyê de bolima kultur jî heye ya çand. Yanî ku psîkolog li ku derê îşê xwe dest pê dixebitin gereke kultura wê derê, çanda wê derê zanibin ji xwe. Yanî berî ku ez herime Diyarbekirê ez Stenbolê dijîm. Min tayîna xwe xwest ez çûme Diyarbekirê berî ku ez herim Ez gerekî ez ketime Facebookê de. Grup hene di Facebookê de. İşte grupê anonîm hene, îtiraf sayfaları, tiştê wilo. Ez ketime wa de min digot bê ka însan çi jev re dibêjin, çi îtiraf dikin. Min ew qas min xwendibûn ka kultura wir çi ye, tarîxa wî çi ye. Di wê derê de mirov çilo jiyana xwe derbas dikin. Çi qayek wa zanibê destê bareyekî sivik jî dibe. Barê me hem giran e hem sivik e jî. Mesela ez dixwazim vê jî bêjim carna dê û bav zarokê xwe tên nejmere. Zarokê wa wilo yê remazin an jî xirab in, nasekinin. Carna nikarin biştexilin. Gelek pirsgirêkê wa hebin bê çi pirsgirêk bê xem nîne. Yanî her heftî tên nejmere. Roj najê Dibine şêxekî an jî niviştekî çêdikin, diçine derekî bêbaweriya we bi çi hebê. Dua dikin, tên ez zanim ku wê heftiyê stresa we kêmtir e. Ji ber wilo em qet em nabêjin vê nekin. Bê ji we re çi baş bê em wê rêşanî we dikin. Yanî ji ber ku baş bibin tişta hewce kîjan bê, bawerî bê, tişteke din bê hûn li gor wêna tev digirin. Eynî wisa. Em zanin ku baweriya me jî ser psîkolojiya me tesîr dike. Ez dixwazim di vir de behsa qavrama bikê bikim. Plasebo. Yanî carna mesela mirovin hene diçine bijîşka, bijîşk dibêje wela tu saxlem î nexweşiya te nîne dibêje wela ev dera min tarihê, ev dera min têşihê. Vî bijîşkî qet ji derdê min fêhm nekir. Zarokê îşte wê pîrekê pîrekek hebû carkê halo xaltîkek bû. Dibirine kîjan bijîşkî rehet nedibû. Digot ez têşihim lê bijîşka hemika digot tu saxlem î nexweşiya te nîne hê bêhtir tu qeherî. Digot ev ji binî qet ji derdên fêhm nakin. Bijîşkekî ji psîkolojiyê fêhm dikir. Halo gotiye da xaltîkê tu gelekî nexweş î. Dilê wê rehet bûye gotiye me vî vî textorî vî bijîşkê ev baş e vî ez fêhm kir. Tiştik daye da ew ne îlac e jî lê gotiye xaltîkê gotiye me ev îlac e. Vê bixwe tê rehet bê. Bawerî. Baweriya ew îlac vexwartiye û rehet bûyiye. Yanî em bi vê jî zanin tiştik heye navê vê pîlasebo ye. Ev jî ser psîkolojiya me tesîr dike. Yanî tiştekî ku em pê bawer bikin bi her awayî me baş dike wisa bêjin. Erê dilê yekî bêhtir rehet dibe. Tiştê ku yek li baweriya xwe jiyana xwe derbas bike dilê yekî rehet Ji xwe dibêjin dema stres tune bê gelek nexweşî jî rehet dibin. Bawer dikim ew stresa me kêm dibe. Wê demê mamoste ez bêjim Çeşîtê xewna hene, em wê jî bi wî awayî bipirsin. Te dî dibê xewnên sehîh hene, xewnên rehmanî hene, xewnên şeytanî hene. Bi rastî jî tiştek wisa heye? Heye tabî. Yanî Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam em em metnê hedîsê bixwînin çêtir e. Yê ku guhdarî bikin bila metnê hedîsê bixwe jî em ku bikin. Dibe Resulullah aleyhissalatu vesselam İze iqterebe zaman lem teked rûyel mumin tekzib. Yani zemanek were kêm xewnê Müslüman, mirovê Müslüman derew derkevin ya. Û asdaqum rê asdaqum hadîsen. Kê zaf durist be xewnê wî jî ê zaf durist durist çêbin. Yani tabîrê wî ew kê wî jî ê durist derkevin. Yani dibe insan mirov durist be. Ê dibe insanê salih em dibêjin. Rûyel mu'min cuz'un min sittetin ve arba'ine cuz'en minen nubûwetî. Yani xewn Yani nubûwet, pêxemberîtî 44 qism e, qismek jê jî ev xewnê baş, xewnê salih. Yani xewna em nikarin bavêjin derve bêjin ew nubûwet en artık merteba mezin e li ba Xwedê. Qismek jê çil û çare yek jê dibe ev ev royê xewnê salih. Ve royê selasun. Ferrûye saliha buşra min Allah. Rûyê ku mizgînî tê de hebî. Yani xewnê baş, xewnê xweş, xewnê delal, xewnê ku menfeetê wî mirov bibe ew ku bibe, ew qismek jê ew ev mizgînî ne. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam di hedîseke dî de jî dibêje ez pêxemberê axir zeman im piştî min ê eleqa beşer û xeybê jê bê birînd. Eleqa beşera û insana û xeybê yani alema manewî ê bê birîn. Xilas dibe. Bi wefata min ê xilas bibe. Ashab mahzûn dibin. Bê yani em ê temamen mehrûm bibin ji heyateke manewî ya ruhî ya xeybî. Resûla Ekrem aleyhisselam dibe la. Dibe na mubeşîrat hene. Mubeşîrat yani ev ê ku mizgîniyê bidine we. Yani dilê we xweş xweş bike. Ew jî xewnê salîhe ne. Xewnê taze, xewnê delal. Xewnê baş. Bîne xewnê baş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam jê re dibe mubeşîrat. Ulemayê İslamê û fîlozofê İslamê jî zaf ser va mubeşîrata sekinîne. Yani em dikarin bêjin mesajeke ew gelo? Ê mesaj in e. Mesaj. Ê malûm zaten risalet kon bêjin pêxemberîtî ew jî mana mesaj e. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam jî mesaj dane. Belê. Yani ku em dibêjin Muhammedun Resulullah, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah yek heta îmanê pêxember neyne musulman nabe musulman. Ne wisa ye. Belê. Pêxemberîtî çi ye? Pêxemberîtî Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ew ew ê ku ew mesajê dane ew e pêxemberîtî. Mesajê wî ne, ne bedena wî ye. Yani mesajê ku dane. Ew mesajê ku em jê re dibêjin hedîs. Belê. Çünkü ku bedena wî bûana, ê bedena wî wefat kir, defin kirin. Ê pêxemberîtî xilas bû bûana. Rast e. Lê hê jî em li ser hedîsê wî, peyvê wî, qiyametê pêxemberîtiya wî dewam dike. Heta qiyamet raba. Îdî pêxemberîtiya wî ew hedîs, hedîsê wî ne. Ku em dibêjin hedîs, hedîs işte hedîsê qewlî, fêlî, teqrîrî dibêjin ya bi tabîra wî gotine hinek tişt. Hinek tişt jî kirine. Li mêj kiriye em bêjin. Hinek tiştê sahaba kiriye Resulullah onay daye muwafıq dîtiye. Yani işte pêxemberîtî jî îmana bi mesajê Resulê Ekrem aleyhisselam, îman bi hedîsê Resulê Ekrem aleyhisselatü vesselam îman kirine ew e. Yani Muhammedun Resulullah manayê ew e. Ne ku manayê min îman bi bedena Resulullah anî çünkü bedena wî zaten wefat kir, defin kirin. Eger ku bedena wî be pêxemberîtiya wî jî hingê. Beden bana wek pûtane wisa. Ê erê yanî ew tiştê wisa tune. Ew jî wisa ne. Îdî ev mubeşîrat qismek xewna, ev mubeşîrat in ew jî tiştekî baş e yani ji yani însan pê rehet dibe xewneke xweş dibîne, xewneke delal dibîne û bîne yani pê keyfxweş dibe ki ev xewna neke em ê mîsala ji wa jî bidin ji pêxembera ji heyata Resulullah aleyhissalatu vesselam ev en qismê xweş yê xewna en yê baş ev e. Em dibêjin rûya saliha an rûya hesene an rûya sadiqa dibêjin. Xewnê rast, xewnê baş, xewnê ku menfaetê wa heye, xewnê ku dilê mirov xweş dike. Ev xewn qismê muhîm ji me re ev in. Yek jî jî we rûya min texsîn şeytan, şeytan têxe eqlê mirov, têxe qelbê mirov, têxe dilê mirov. Ew jî şeytanî ne. Yani ruya şeytanî ev şeytan tên. Ê malûm e ev ne baş in. Yek jî we ruya mimma yuhaddisü biha racul nefsehu. Nefsanî yani rû. Tiştên ku nefsa me dixwaz. Êdî gorî nefsa me dixwaze em wa xewna dibînin. Ê tiştê ku nefs dixwaze malûm. Ê nefs tebî tiştê xweş jî dixwazin ema ekser tiştê xirab dixwaze yani. Yê zaf tiştê xirab. Ez bawerim li vir îd dikeve dewrê de ne Şafiya. Ekseriyet îd dewrê de yani tabîra Qur'anê nefsê emmare. Minê nefsê emmare tabîra nefse emmare Xwe Teala kê gotiye nefsê emmare? Pêxemberê Xwedê gotiye. Yusuf aleyhisselam. Dibê inne nefse le emmaretun bisû. Emmare sîga mubalaxe ye di erebî de. Yani aşırılık em bêjin. Mubalağa. Zêde dikin. Zêde. Nefs xirabiyê emir dike. Zêde xirabiyê emir dike. E heqeten qencîtî biçek zor e. Rast e. Bi insana zor. Ama xirabtî rehet e. Ji nefsê re rehet tê. Ama bike tu ew kê wî tune. Ama Dilê dinêrê wala ew qasî zor nîne. Çi hêsan nîne lê dîsa jî bi me hêsan tê. Çima nizanim. E wala ama îro ka ka xêr hesenat ew ka Heman bêje nemaye qencîtî îro nemaye zaf kêm bûye. Zaf zaf kêm bûye. Li vir çi dikeve dewrê gelo yanî îd dikeve dewrê an jî em bêjin xweşî dikeve dewrê eceba çi dikeve dewrê? Ê vê esbabê wî îdî muxtelif in. Ewilî yanî gorî mesela ez îlahiyat çî me hadîs çî me ewilî îtîqada zayîf dikeve dewrê. Ku îtîqad zayîf be îdî hemî tiştê miroyê baş pê re zayîf dibin. Ku îtîqada mirov zayîf be. Ew tiştên din jî pêre zayîf dibin. Ew tiştê dî tev pêre zayîf dibin. Îdî ev îro emelê salih ku em dibêjin, yani emelê salih ku dibêjin ve ekserê misilmana hema li mêj rojî ew tê fam dikirin. Na, salih ev tiştê menfeet wî hebe. Yararlı em dibêjin bi tirkî. Çî menfeet be ew emelê salih e. Ku menfeeta însan e ya heywan e. Em bêjin ya dara ya giya. Yani çi ku menfeat hebe di vê kaînatê de jê re dibe emelê salih. İslam jê re dibe emelê salih. Ama Müslüman jê li mêj rojî nizam çi va. Dema dibe filan kes li mêj dike dibe qence ne wisa tiştekî wisa. Qence hema. Yani tenê ew bes nîne. Em dikarin bêjin. Nexêr ama hemî tişt İslamê de hema ku menfeata wî hebe İslam jê re dibêje emelê salih. Belê car carna te dî dibê kenandin, bişirandin jî tiştekî xweş e û xêr e. Yanî tu kevrekî biçû rê jî bibînî tu wisa jî bikî xêr e. Ew jî emelê salih e yanî xêr e. Înşallah em ê jî temaşevanê xwe kêfxweş bikin. Em stranekê guhdarî bikin em te. Ekserê nefsê wekî min got ji zafiyeta îtîqada mirov ye. Ku îtîqada mirov bi qewet bê. Bi qewet bî Emelê miroyê baş jî menfeetê miroj ji însan re, ji kaînatê re, ji tebîetê re ê zêde bibe. Temelê wî ev e, ema serê hinek esbabê dî jî hene tabii. Em ê behsa wan jî bikin înşallah berê. Belkî temaşevanê me hinekî aciz bûbin em bêjin. Ji xwe peyama jî ha ji mir dişînin. Em piştî muzîkê ez ê berê xwe bidim wan kerem bikin. El gajiye, el gajiye, lemane, el gajiye. El gajiye, el gajiye, lemane, el gajiye. Erere mavut. zalıma Piyatora edrajiyo Öyle mi ne derdo derdo Derdi to zerrema verdo. Ererem ava tozalıma Piyatora edrajiyo Öyle mi ne derdo derdo Derde to zerrema verdo. Dert persena derdo yare O sekena perse sare. Dert persena derde yare Sekena perse sare. Ererem ava tozalıma Yetora ezrajiyo Öyle mi ne derdo derdo Derde to zerrema verdo. Ererem ava tozalıma Pietora ezrajiyo Öyle mi ne derdo derdo Derde to zerrema verdo Saata xweş dengê we here bê belê temaşevanê me hêja îro me got mijara me xew ne helbet em behsa xewê xewneyê psîkolojiyê derûnî em behsa van hemiya dikin tenê ne ku em dibime xewnek di çi ye eceba em me behsa van hemiya bi hûrgilî helbet bikin di îslamê de çawa ye nêrîna zanistê çawa ye li ser vê em ê bisekinin Lê careke dî em bênin bîra xwe ew kesê ku nû şiyar bûn, xîrê nekirin sermayê, sare, zivistanê ji nav ca derkevin. Em careke dî binêrin ka hem mijara me çi ye, hûrgiliyê wê çi ne, paşê li vê dê bi mamosteyê xwe re em ê berdewam bikin, em bêrê xwe bidin bêtêrêya xwe. Xewn çi ye? Hin kes dibên tiştên mirov zêde têxe serê xwe tên xewnan. Hin kes dibên olana jiyana rojane ye. Însan çima xewnan dibînin? Xewnên rehmanî û şeytanî li gorî çi ji hev cuda dibin? Kîjan xewn rehmanî ne, kîjan xewn şeytanî ne? Ev yek li gorî dîn û zanistê çawa tê şîrovekirin? Her tişt di bin hişê mirovan de tê xewnan an na? Bandora xewnan li ser derûniya însan çi ye? Hin kes zêde dikevin bin bandora xewnan, hin kes jî qet ne li ser bala wan e. Sedemên vê yekê çi ne? Rastiya xewnên tê dîtin di jiyana rojane de heye? Xewnên ku xeybê eşkere dike hene an na? Li gorî zanistê di jiyanê de cihê xewnan çi ye? Qalkirina xewnên tê dîtin rast e an na? Çima her xewn nayê bîra însanan? Çima her tim divê mirov xewnên xwe erênî şîrove bike? Nezer çi ye? Rastiya nezer ango çavan heye? Ji bo însan xwe ji nezerê biparêze divê çi bike? Hebûna nezerê derûniya hin însanan çima zêde xera dike? Çima ji hin însanan re çavên wî hene tê gotin? Diayê nezerê hene an na? Di Qur'ana pîroz de nezer heye an na? Sêhr çi ye? Çêkirina sêhrê çawa ye? wext û zemanê berê de çima sêhr zêde bû? Dînên semawî bi çi awayî behsa sêhrê dike? Di Qur'ana pîroz de meseleya sêhrê derbas dibe an na? Çêkirina sêhrê guneh e an na? Kesekî sêhr lê bê kirin divê çi bike? Têkiliya bawerî û sêhrê çi ye? Hebûna sêhrê li ser derûniya mirovan çawa tesîr dike? Zanist çawa nêzîkî sêhrê dibe? Belê em behsa xewna dikin helbet me nêrî ka xewn çi ye, ji aliyê zanistê ve çi ye, ji aliyê îslamiyetê ve çi ye me behsa van yek bi yek kir hinekî ji aliyê derûnî em li ser bisekinin. Em ê bi derûnînas Şafiya xanim re behsa vê meselê bikin. Me behsa psîkolojiya li ser xewnê kir. Dema tiştê ku em dibînin te behsa îdê kir, egoyê kir, mamoste cê ku di Quran de derbas bin behs kir lê vê carê jî ez wisa bipirsim. Xewnê ku em dibînin çawa tesîrê li ser psîkolojiya me dike? Lewna carna em xewnê xweş dibînin, em dibê yaw çiqas xweş e, kêfa me tê, em wê rojê roja me xweş derbas dibe. Lê carna jî em xewnê ne baş dibînin. Wisa xwe dênekê em dibînin ku îşte nasekî me dê bavê me wefat dike. Ew roj em ditirsin. Tirs bi me re çêdibe. Xewnên ne baş jî tesîrekê li ser me dihêlin. Lê carna jî em dibê yaw te dî tirkî dibê rûya ters ne çikar. Yan jî em dibê xewnê me wê berevan jî vegerin. Tesîreke çawa li me dibe? Em naxwazin tiştên ne baş hîs bikin gelo. Ew psîkolojiyeke çawa ye? Yanî berî ku em razihin tiştê ku em hişyar jî bin em çi bînin ser psîkolojiya me tesîr dike û tiştê di xewnê de em dibînin ew jî ser psîkolojiya me tesîr dike. Di travmayê de yanî mirovê ku travmayê mezin dîtine û psîkolojiya we xirab bûye û tên bi me dişêwirin berî ku razihin yanî bi hişyar jî em carnan dibêjin çavê xwe darin û tiştê xweş em dihêlin ku xeyal bikin ser va jî gelek ceribandin çêkirina yanî ku yek hişyar jî bê yek çavê xwe bigire û tiştê xweş xeyal bike di mîjiyê yekî de wa aliyê noqteyê baş dihêlê ku çê bibin yanî em rehet dibin. Yani terapiye wisa jî hene ne? Wek motiva çi meditasyon dibêjin. Meditasyon erê yanî û an jî gelek teknîk canlandırma, xeyal. Mesela dibêjin çavê xwe bigire, nizam tu li daristanekê, nizam tu li ber behrekê, tiştên wî rengî. Eynî wisa îmajînasyon yanî ku yek hişyar jî be yek çi xeyal bike ser psîkolojiyayekî tesîr dike. Xewnê me jî gelek ser psîkolojiya me tesîr dike û ku xewna me bê tê ser çi manê baweriya me ser wê çi bê Hê bêhtir tesîr dike. Yanî ku tabîra wê mesela xwedêneke yek di xew de dibînê dê û bavê yekî dimirin. Em şiyar dibin em dibêjin he demekî emrê wa yê dirêj bê. Rast e wisa. Ku em halo bêjin dilê me rehet dibe gelekî ser psîkolojiya yekî tesîr dike rast e. Û her xewn jî di jiyana wî mirovî de zimanê wê xewnê farqlî ye cudatir e. Zimanê xewna heye, sembol dilê em dibêjin. Di xewnê de ew tiştê ku em di xew de dibînin ew sembol e ne ne ew tişt tenê ye. Yanî em karin bêjin şexsî ye, kişîsel e yanî. Em karin bê şexsî yanî wisa. Yanî dema em lê dinêrin her kes belkî dibîne ku bavê wî mesela wefat dike mînak lê ji bo her kesî peyameke cuda didê. Mesajeke cuda didê wê demê. Eynî wisa yanî ku ew însan em jiyana wî zanibin em bêhtir zanin bê tê ser çi manê em tabîr bikin. Ez dixwazim vê jî bêjim mesela Başak. Başak navê keçikayê ne wilo. Rast e. Mirov di xewn de dibêje buğday başağa min dît min destê xwe serê re dibir. Simbil me dît ne wisa? Dibêje min simbil dît yanî belkî wî wê mirovê bê kê ew xewn dîtibin di jiyana wî de Yek heye navê wê Başaqa tiştin ser wê fikirîna yanî Başaqê nabînê simbila dibînê. Yani ew sembola wê sembola wê na işaret in. Yani ama ji ber ku yani em tabîr bikin dibê em gelek em jiyana wî însanî zanibin fikrê wî ramanê wî hisê wî yek bêzanin yek bêhtir karê şanî bike. Eynî wisa. Ew jî piçekî dikeve îşê we de em bêjin. Ewsa hûn wan didin axaftin te got ya bîstik wêrê te got teknîkê me hene li gor wêna em şîrove dikin hinekî. Eynî wisa. Yani divê em piçekî jiyana wan kesa jî zanibin. Erê ew kes zî di oda psîkolojiyê de di wê odê zanin ku çi bêjê yargı nîna. Kes wî eyb nake, kes nabê vê nebêje. Hindik hindik dîrenca wî dikeve îda karê yanî ji tê di bin hişê wî de tê ser zimanê we û rehettir dibêje. Îda carna dibêjin mamoste te çilo ştexlandim? Hê min tiştik jî negotiye ez rûniştî me. Hin jê tên li qarşê min dirûnin û cih de digrîn. Dibê mamoste te çi ji min kir? Ez girîm niha. Bê normal dest bi kesî re naaxim. Ez nikarim van tişta bêjim ne wisa. Ew mirov zaten xwe amade dikin têne wê derê ku biştexilin biaxivin ji ber wilo. Yanî em bêjin ev jî uzmantiya we, alana we, cihê ku hûn li ser vî îşî dixebitin çawa bîstik berê mamoste gotiye em nikarin tiştekî wek psîkolojî herin cihekî dî bipirsin. Ji ber vê yekê jî belkî li ba we em xwe rehettir hîs dikin. Eynî wisa. Ew zanê ku kes wî eyb nake, kes nabê û gîzlîlîk heye ku li wê derê çi bêjê ku ji wê odê derket li wê odê dimênin. Xilas dibe. Xilas dibe. Bi wê baweriyê, bi wê dilrehetiyê jî diştexilin ji ber wilo bê çi di bin hişê wa de bê tê ser zimanê wa û dibêjin. Belê rast e. Wê mamoste Şafiya xanim got wek şexsî ne xewn. Sembolê wa cuda cuda ne. Lê em êdî niha em dibînin mesela di înternetê de bi hezaran tabîr hene. Her kes dinivîsê mesela îşte min di xew de çayê dît mînak. Ji bo her kesî heman mane tê gotin. Yanî ev rast e em ji van bawer bikin. Tabîra xewna çawa ye? Yanî em çawa şîrove bikin? Yanî em ser sekinîn. Me got hemî tişt vê uzmanê wî. Quran jî dibêje feselu ehle zikr in kuntum la ta'lemun. Tiştekî hûn nizanin ehlê wî, uzmanê wî bipirsin. Belê. Ê ayetekî dî de eddul emanatî ila ehliha. Bidine te hemî tiştî teslîmê uzmanê wî bikin. Bila uzmanê wî ew bike. Ê xewn jî ji bo tabîrê divê mirov uzman be heqeten. Yek mirov psikolojiya wî însanî zanibe. Yek mirov ew eşya Mana wa eşyayê çi ye? Mana wa renga çi ye? Em bêjin şîn dibîne, sor dibîne, kesk dibîne, spî dibîne, reş dibîne, tevlî hev dibîne. Divê mirov mana wa renga zanibe ew çi sembol yan çi sembolîze dikin. Mirov wekî min got psîkolojiya wî însanê zaf taze zanibe. Mirov zanibe ew hadîse, olay ka çî ne mirov wa olaya zaf taze Tahlîl bike, analîz bike yani. Heta divê mirov sosyolojî jî teze zanibe yani. Divê mirov alaqa însana bi însana re, alaqa însana em bêjin bi heywana re, alaqa însana bi wa eşyayê dî re, em bêjin bi dara re, bi sebza re, bi meyva re, em nizam çî re alaqa wa di va mewzûya temam de. Yek jî di mewzûya dîn de jî çunkî tesîra înancê ser însana en tesîra quwetî ya înanc e. Însanekî bê înanc tune. Yani însanê ku em bêjin baweriya wî tune û tune. Yek dibe ez deîst im ew jî îmana wî bi deîzmê heye. Yek dibe ez ateîst im îmaniya wî jî bi ateîzmê heye. Ama illê bi tiştekî bawer dike. Tiştekî ku bawer neke tune. Yani bawerî ji însanan re hewce ye. Illekî heye. Ama ya muhîm mirov rast bawerî bike û bawerî bi wî rast re mirov bawerî bike. Yani em bêjin zaf yo ku îmana bi îlaha tînin hene ama divê mirov bi îlahekî rast îman pê bîne. Ku ew îlah xelet be ew îman jî bereda ye. Divê ew ê ku mirov îman pê tîne divê ew rast mirov pê îmanê bîne û yek jî mirov rast îmanê bîne. Ku îmana mirov jî nerast be ew jî dîsa bereda ye. Ew jî bereda ye. Ê Quran dibê muşrikê Mekkê tu pirsî ev kaînat kê xulq kiriye? Leyaqûlen Allah, Xwedê xulq kiriye. Ama baweriya bi Xwedêyekî xelet hebû. Xwedê wan kî ye ne? Xwedê, Xwedê ew ew ê ku bawer dikî ew Xwedê wa xelet xelet bû. Awa jî xelet bawer dikir. Bawer dikir. Ji bo wî divê miro baweriya miro bi yekî rast be û baweriya miro jî rast be. Ji bo wî mesela Quran Resulullah aleyhissalatu vesselam ewsafê Xwedê ala ku dibêjin esmayê husna not û neh sifat aslında zehftir in ama wir de xulasa kirine. Eger ku ev not neh sifat di yekî de hebin ew îlayekî rast e. Ku ji va yek kêm be demekî ew îla jî ne îlayekî rast e. Ew ew îla jî xelet e. Divê em hey ji vê meselê hebin yanî di baweriya xwe de ne wisa? Ê erê yanî. Yek jî divê miro îmana miro rast be. Îmana miro jî ku xelet bî e tu dibêjî Xwedê Teala Rezzaq a. Ev wesfekî Xwedê ye. Eger ku Xwedê ew ê ku mirov bê bawer bike ku rast be divê Rezzaq be. Rizqa hemî tiştê ew bide. Ema ku em îman bikin, em tam îmana me bi rezaqtiya Xwedê tine bî, ew îmana me dîsa seqet e. Divê îmana me jî saxlam be. Divê em jî saxlam bin, ne wisa? Ew îmana me jî saxlam be û ew ê ku em bawer dikin ew jî saxlam be, hingê îman temam temam dibe. Êdî kesê bi îman tine. Ama îman divê saxlam be û tesîra îmanê jî ser însana zaf zaf zêde ye yani. Zaf zaf zêde ye. Yani en yê ku muessir heyata însan de îman e. Bawerkirine yani ew. E divê işte ew ê ku xewna tabîr bike divê îslamê jî eger ku Müslüman em bêjin ekserê Xoca Xanim têne balê Müslüman in. Belê. Ê divê di îslamê de jî malûmat ew ê hebe heta ku li gorî înanca we, îmana we li gorî we wê xewna em bêjin Tabîra wê bêjin şîrove bike yanî. Tabî. Ama tesîra we ser me heye. Ji bo wî mesela Em kengê radizêm li mêja eşeyê dikin hêja radizê. Rast e. Çünkü li mêja eşeyê temamê qelbê me, ruhê me, eqlê me, fikrê me ji meseleyê pîs û xirabiyê temam paqij dike. Bi eqlek, fikrek, ruhek, zihnekî safî, paqij, temiz em serê em hingê xewnê delal bînin yani. Bak em ewilî radibin ranabin sibê em dîsa destmêj dikin li mêja sibê dikin. Paqij dikin zîhnê xwe, fikrê xwe, eqlê xwe em ê divê paqij bikin heta êvarê. Heta nîvro, esrê, mexrebê em tekrar jî dikin vê ew kiyanekê. Êdî ku eqlê mirov, fikrê mirov, zîhnê mirov safî be, baş be, xalis be, heyata mirov jî wisa dibe û xewnê mirov jî Wisa dibin. Peki mamoste Musa wê demê ez wisa bipirsim ji we. Mesela em lê dinêrin em dibêjin ya xewnên sehîh, xewnên baş yanî. Aliyê ku kesên bawermend, kesên mesela pêxemberê me dîtine, sehebiyê wî belkî dîtine. Însanekî normal ji rêzê ez, belkî hevalê me, belkî win, belkî Şafia xanim. Xewnên wisa îhtîmala ku em bibînin heye yan cudatiyek di vir de heye yanî. Yê baş. Xewnên yanî wek em bêjin îlahî ez bêjim. Yani ê ku wek mizgîniyekê bide. Elbette Resûla ma goya buşra. Hinek ew xewnê delal ew qismek sê qismê xewne yek jê yê ewil ew xewnê salihe ne. Ekserê însana hema ku piçek wisa înanca wî îtîqada wî ew kayî hebe ekserê ew ji xwe wa xewnê baş wa xewnê delal dibîne. Ê pêxembera dîtine ew xewn, em bêjin sehabîye dîtine, ulema ew dîtine ew xewn. Mesela dibêjin ya dibê filan ew pêxember ji xwe wê yê baş bibînê, em çima bibînin? Ji ber vê min pirs kir. Yani insanên ev jî xelet e. Normal. Ev jî işte îtîqadê Musulman zav yê xelet hene. Dibê kuro hawa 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 bike dibê ma ez pêxember im. Kuro sehabîye hawa hawa kiriye dibê ew sehabî bin ma sehabî me. Dibê pêxember xeletî kiriye mînak yan jî ev dinya ji pêxember re nemaye. Ku pêxember Ku însan nikaribû ew îş bikirane, pêxember nedibû bikin. Nedibû mîsal ji wan re. Rast e. Yanî berê em dikarin wekî sehaba heyata xwe dewam bikin, em dikarin wekî pêxembera jî heyata xwe dewam bikin. Çunkî Xweda Allah gotiye pêxember ji wan re mîsal e. Hûn jî wekî wî heyata xwe dewam. Wek rol model em dikarin bistînin. Rol model e yanî dibe wekî wî. Ama Negotiye wekî melaîket e. Belê. Negotiye wekî melaîket e. Çunkî melaîket ji me re ne model in. Rast e. Ew çunkî ne beşer in. Ama pêxember beşer e ji me re jî rol model e, îdol e. Gotiye wekî wî. Yani em jî dikarin wekî pêxember. Sahabî jî wekî pêxember hata xwe dewam dikirin. Ji loma û merteba wa li ba Xwedê zêde bû. Zêde bûye. Îro jî em dikarin wekî pêxember heyata xwe dewam bikin. Emrê Quranê jî, emrê Resûlullah jî Hadîsê Her du jî gotine wekî pêxember heyata xwe dewam bike. Lê A em nikarin bibine pêxember, em nabine pêxember, ama heyata me mumkun e wekî pêxember be. Yani heya ji destê me were em dikarin weke wî. Ji destê me tê. Mamoste wê demê xewn ji xeybê ji me re em bêjin tiştê ku em nizanibin wê îşaret bikin yanî wek mînak mesela em behsa xewna Firewn bikin. Te xewnê dibînê û sê cara dibînê ez bawer im. Çend kes jî tabîr dikin. Mesela hin kes dibêjin bi şiklê dî em bêjin tabîr dikin. Heta Hezretî Yûsuf dibêje wê heft salan xela bê, heft sala xweşî hebê. Mînak li gor wê ne. Malûm e, ne me got sê sê çeşît xewn heye. Yê em bêjin mubeşîrat bin ew ew xewn jî hene. Mesela em bêjin Yûsuf aleyhisselam malûm e sê sê xewn di Quranê de pêş ve derdikevin. Di Quran de cî digirin yanî. Yanî zaf pêş ve derdikevin. Yek ya İbrahim aleyhisselam. Belê. Yek ya Yusuf aleyhisselam. Yek jî ya Resulê Ekrem aleyhissalatu vesselam Medîne. Ku derdê wî heye ku Kabe Mekke feth bibe dîsa her newir. Belê. Ev her sê xewn Quranê de pêş ve. derdikevin. Îbrahîm aleyhisselam xewnê dibîne dibê innî ara fil ma innî ezbehuke fenzur maza tera ji kurê xwe re dibêje di xewna xwe de ez dibînim ku ez te şer jê dikim ji bo Xwedê tu çî dibêjî? Beya if'al innî seteciduni inşaallah mine sabirîn. Xwedê çawa emrê te dike wisa bike. Tu min şer jê dikî min şer jê jî bike. Yanî em wê xewnê dikarin bêjin ev emrê Xwedê ye mamosteyê. Mesela însan dikare tiştê ku dît hema herê bikê. Tiştê ku ser Ama ev pêxember ev pêxember malûm e şeytan zaf nikan xewna wa ew ka wa de. Ê paşî İbrahim aleyhisselam xewna xwe tatbîk dike kurê xwe jî şer jê nake û kurê wî jî dibe pêxember. Rast e. Xwedê Teala wekî mukafat. Madem ê tabî mukafat yanî şer jê jî nake Xwedê Teala îzin nade ku şer jê jî bike û İsmail aleyhisselam jî dike pêxember. Şehsiyet ku mutlak îtaat teslîmî emrê Xwedê bû. Çünkü dibe baba yani Xwedê çi emir dike wî İtiraz nake yani xwe teslîmî yani, Xwedê dike. Hatta di rivayete de İsmail aleyhisselam dibe ez ê xwe ser zik dirêj bikim ji pişt ve min şer jêka. Hmm. Dibe çima normal pêş ve şer jê dikin. Beya belkî hema tu li rûyê min birên ez kurê te me. Hmm, belkî hema tereddüt şere çêbe. Erê tu pêxemberê Xwedê jî ama belkî tu kurê xwe şer jêkî tereddüdek ji te re çêbe di emrê tetbîqa emrê Xwedê de bila ew tereddüt ji te re çênebî. İşte me goya îmana sağlam, işte îmana sağlam ev e. Îmana min rojê divê rast ba. Divê ev ba. İbrahim Aleyhisselam jî Xwedê gotiye kurê xwe şerjê bike en zor şerjê kiriye. İsmail Aleyhisselam jî gotiye teslîm be ew jî bir şekil teslîm bû. Ev bahsa wê Quranê de malum dewam dike yanî çiyekî muhîm digire di ewkê de. Ev jî mîsal e ji me re. Yanî ji musulman re jî evê ku îman heqeten bi Xwedê bi Resûlê Xwedê anîne ev jî mîsaleke dibe hûn îmanê bi Xwedê û Resûlê Xwedê eger we anîbe bi vî şeklî. Bi vî şeklî. İman divê bi vî şeklî. Bi qewet bê em bêjin. Ha wesellimu teslîma mutlaq teslîmiyet. Mirov mutlaq teslîmî Xwedê û Resûlê Xwedê bibe. Ku mirov mutlaq teslîmî Xwedê û Resûlê Xwedê nebe, demek ew îmana mirov mirov biçek lê birê. Yani em dor şüpheyekê bikin ne wisa? Ê muhaqa yani nexwe çima mirov isyan bike, isyana Rabbil Alemin bike, isyana Resûlê Xwedê bike. Rast e. Ez berê xwe bidim çend peyama, gelek peyam ji min re hatin, em hinek jî li ser wan bisekinin. Mehmet Tunca ji min re ji Rihayê şiyandiye ser seraser çava. Ji heme mêvanê min re ji herdu mamosteyan re dibêje ez gelek silava dişînim. Meseleyeke baş e gotiye ez silavê xwe dişînim ser seraser çava. Mehmet Emîn Ceyhan roj baş gotiye ez qet xewna nabînim gotiye tu dikarî ji mamoste bipirsî wêna jî em bipirsin. Mamoste hin însan dibêjin em qet xewna nabînin. Ev her du ez ji we her duyan jî bipirsim aliyê psîkolojiyê jî aliyê dîn jî tiştekî wisa mimkun e an divê em xewna bibînin? Yanî ku însan be gere xewna bibîne fitreta însan yanî ji bo wî xulqî musaîd e ji bo ewka wî ema tabî wekî min got zaf mesela psîkolog e ya mamoste ye Bila Şafiya xanim bersiv bide. Ema yanî xewnedîtina wî ne normal e aslında. Dîsa jî gerek en az hindik psîkolojîk tahlîla wî analîza wî bê kirin ka çima xewna nabîne. Yanî temamê însanê normal yê hukba xewna dibîne û bibîne jî. Belkî ew jî dibîne ama nayê bîra wî. Belkî ferq nake. Yanî ew jî ku şiyar dibe em jî zaf cara xewna dibînin nayê bîra me. Hinek xewna em dibînin piştî hefteyek 10 rojî 20 rojê dî tê bîra me. Rast e. Muhtemelen ew jî xewna dibîne ama wextê şiyar dibe belkî nayê bîra wî. Okay. Yanî dibêjin derîn uyku, xeweke em bijin kûr. Îhtimala ku tiştekî wisa hebe ye di psîkolojiyê de cihekî wê heye em bêjin. Erê rast e xewa wî gelekî dijwar e, derîn e ji ber wilo nayê bîrayî xewna dibînê. Karê halo bike berî ku rast dihê qelemekê û qaxetekê deynê cem yataxê xwe. Ku çavê xwe bal kir cih de ya sikê. Belkî roja pêşî ne wê bîra wî, roja dî jî ne wê bîra wî lê her ro berî ku razihê wê qelemê wê qaxetê li wir bibînê ê bê ku ku ez rabim ez ê xewna xwe ya sikim. Belkî nîvê şevê jî dirabê dîsa dirazihê. Belkî ne di ferqê de. Wa kêlîkê ku rabû hingî jî xewna xwe ya sikê wê ê bîra wî ku cakî dî dirazihê ji bîr dike dibêje ez xewna nabînim. Yanî di texlîtê xewê hene. Rem uyku, nîrem uyku. Mirov hin jê gelekî di rem uykuyê de bêhtir dirazihin, hin jê di nîremê de gelekî dirazihin. Eynî weke qelbê me frekansa mîjiyê me jî heye. Di frekansna de em wa xewna dibînin û ku mîjiyê me diçe frekansa dî em wa xewna ji bîr dikin. Yanî xewnê dibînê lê frekansê wî farqlî ne, cûda ne ji ber wilo nayê bîra wî. Yanî nayê bîra wî. Nexwe em dibêjin însan heme xewna dibînin. Yanî her roj belkî em nebînin lê piranî însan dibînin ne wisa? Erê însan dibînin. Belê. Wê demê ez berdewam bikim. Abdul Abdullah Unalan re gotiye silava dişênim Şafia Erbîl jî ji aliyê derûniyê ve em agahdar kirin spas dikim. Muhammed El Fetah ji Fransayê nivîsandiye ser seraser çava em jî silavê xwe Ji we re ji heya Fransayê re dişînin. Ji Konyayê Ahmet Şêxo şandiye, Merheba roja we bi xêr bê gotiye. Dibêje însan dema xewnê xweş dibîne, tiştên xweş dijî, xewnên xweş jî dibîne û xewn carna ji me re ji xeybê ji gelecekê gotiye tişta dibêje. Heke xewneke ne baş jî bê gotiye nebêjin ji kesî re ji ber ku ew tişta ne baş pêk newê. Xwedê xewnê xweş bike qismetê her kesî. Gotiye mamoste tiştekî wisa rast e. Yanî dema em xewnê xwe ji kesî re mesela me tiştekî baş ne baş dît dibêjin ji avê re bêjin bila biherikê herê. Yan jî ji kesî re nebêjin bila dernekeve. Tiştekî îxtîmaleke wisa heye. Ê ma Resûlullah aleyhîsselatu wesselam wê tewsîye dike. Dibe ke we xewnê baş, delal, xweş dîtin hûn dikarin ji nêzîkê xwe ew ê ku hûn ji wan hez dikin, ew ê ku ew ji wan hez dikin, hûn dikarin ji wan re bibêjin. Ema xewneke ku nexweş we dî, hingê dibêj kesî re nebêjin. Yanî çunku psîkolojiya wî jî etkî dike, psîkolojiya wî jî ser mirov tesîr dike. Yanî tesîra me vêga em xeber nedin jî tesîra me ser hev heye. Enerjî tesîra me ser hev heye. Cana miro li vir rûdinê tewdî yek hate bîra miro, miro derî de derket. Rast e. Tesîra ser miro heye. Ji bo wê xewnên ne baş Resulullah aleyhissalatu vesselam gotiye ewk nekin. Nebêjin. Yek jî dibe xewnê ku ne baş wedîtin wextê ku hûn rabûn wisa sê cara pifkin dora xwe yanî wekî ew ê ne baş dora we Here heta mumkin rabin dest mêj bigirin, du rekat li mêj bikin. Ji bo defa wî eger ku şer hebî jî ji bo defa wî şerî bê teslîmî Xwedê bibin. Yani qelbê xwe, dilê xwe, ewkê xwe safî bikin. Yani em ayetekê filan tiştekî bixwînin an tenê pifkirin? İşte tabî miro ayeta jî dikare bixwîna. Quranê de malûm ji bo hifzê ji Manewî muhafaza ji bo ew kê zaf ayet ayet hene. Di Quranê de jî malûm en heta Felaqnas suresî hinek mesajê zaf muhîm didine me. Yani em wana jî bixwînin. Ji bo hifzê Ayetül Kursî ji bo hifzê mesela Quran kirin bê ji xwe Quran me şîfa ji we re şeyandiye. Quran temamî wî. Şîfa ye. Me nunezzilu minel Quran ma huwe şîfaun ve rahmetun lil mu'minin. Şîfa û rahmet. Hinek ayet şîfa ne, hinek ayet rahmet in. Wesîla rahmetê ne. Yani emana zanibin û bixwînin înşallah. Ê bixwînin ê înşallah Xwe Teala tebî def ava şera jî dike yani. Ew ew ê ne başî derdorê me çi hebe êdî tiştê em dibînin û nabînin. Yani ji derdora me wê înşallah biçin. Resulullah dibê sedaqa defa belayê dike. Rast e. Xwendina Quranê jî sedaqa ye. Yani çî tiştekî baş mirov bike sedaqa ew jî defa belaya defa ew dikin. Ema xewnê nexweş ku mirov dîtin mirov nebêje ji kesî re. Nebêje baştir e wê demê. Baştir e. Ê baş e. Wê demê em li muzîkekê guhdarî bikin. Bila tiştên xweş werin bîra me. Kerem bikin. Du sê sêset mezel Vedan de lolo Lolo de le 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 daye Le le ane du sê sêset mezel Vedan de lo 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 le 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 daye. Hava ku zelzele Lele ane du ses ses etmezel Vedan de lolo Lolo de le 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 daye Lele ane yek bu zavay mezer Vedan de lolo Lolo de le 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 daye. Saeta xweş dengê we her hebê. Em berdewam bikin. Zeynep Ergün ji me şandiye. Gelek silav şandiye dibêje ez jî her tim di xewna xewna dibînim lê ji kesî re nabêjim gotiye. Îşallah xewnê xweş werin pêşiya te em bêjin. Dîse merheba ji we re. Dayika min di xewna xwe de dibêje zarokekî kurik jê re çêbûye. Wele em li vir xewna pir tabîr nakin çunki me gotiye şexsî ne ne wisa mamoste. Lê tiştên bi giştî em ê behs bikin. Ê de bila wina li gor xwe em bêjin jê peyama xwe bigirin. Em wisa bêjin. Silavê we hemiyan li ser seraser çava ji Diyarbekirê ji Bismilê gotiye em bi hezkirin li we temaşe dikin. Silavê we jî ser çava. Merheba gotiye navê xwe te nenivîsandiye ez bawer Dibêje di xewna xwe de ez her tim miriyan dibînim. Dîtina miriya mamoste bêrîkirin e ez bi vî rengî bipirsim ne wek tabîr lê em bêriya hin însana dikin ji ber wê têne xewna me gelo. Tabî ew bêrîkirin jî heye û endîşe jî heye. Ji endîşe jî mirov miriya mesele dibîne. Eceba di wê dinyayê de ka Çi dikin? Halê wî çi ye, çi dibe, yanî cennetê de ye, nêtê de ye. Mirov jê hez dike çunkî daîma mirov dixwaze ku cennetê de be. Rast e. Û ji wê jî wekî min got ji bêrîkirinê jî û ji îhtiyaciyê jî. Mesela zaf însan hene zaf baliyê diya xwe ne. Hemî tiştê xwe wêre ew dikin ku diçe ew kî dimîne yanî. Dikeve valehiyekê de ne? Dikeve valehiyê de û îhtiyacî dimîne ji wê jî. Em bêjin dayika xwe an babê xwe an biraya xwe em bêjin mîsal di xewna de xewnê xwe de dibînin. Miro dua bike ji wan re tebî. Yani tiştekî em bikin du tişt heye. Yek dua yek jî xêr û hesenat pey miriya yanî ku miro ket xewnê de bibîne miro jê re dua bike û ji destê miro were xêr. Xêr bike baş e. Hesenat e. Peki ez Şafiya xanim ez bipirsim. Mesela di psîkolojiyê de dibêjin ya dema wek kesek yan jî tiştekî ku em jê hez dikin ji destê me diçe em bi tenê dimînin bêhtir derûniya me xera dibe. Ew em xwe dibêjin ya sığınma em xwe diparêzin xewnan wê demê dema em bi tenê dibînin yan dayika me bavê me hez kiriye me zilamê me xanima me dimire ya ew tên xewna me yan jî em bêriya wan dikin dema kesek wisa mir xewna em çawa karin li vir bi cî bikin? Yanî erê rast e, yanî hewceyiya me heye ku em wa bibînin, mijiyê me jî di xewnê de şanî me dike, ew hewceyiya me ye psîkolojîk wilo çi dibe û mesela wê mirovê gotiye ez gelek miriya dibînim, gelo ew mirî kî ne, nasê wê ne, têkiliya wî bi ware çi ye, kîjan miriya dibînin, çend miriyê nasê wê ye mirî çend hene? Kîjana dibîne, kîjana nabîne. Yan jî şiklê wayî mirinê jî giring e, ne wisa em bêjin. Şiklê wayî mirinê jî giring e. Mesela Xwedê nekê ku di erdê jî de mirin, ê ku bi emrê Xwedê mirin, hemû jî emrê Xwedê ne yanî em tiştek şaş nebêjin. Lê bi bûyerekê miribin belkî ev bêtir tesîrê li me dike. Carna ew jî tesîr dikin. Ku bi bûyerekê miribin û ew bûyer gelekî tirsa me ser wê bûyerê hebe, em wan miriya dibînin. Û an jî wî çaxî di xebera de, di çandê de, di civakê de mijar hatibe ser wê bûyerê, Nehatiye ser wan miriya, hatiye ser bûyerê lê em dîsa em wan miriya dibînin û ku ew mirî bê carna mirov xwe sûcdar dibînin, berpirsiyê xwe ser wa nayêne cih, ditirsihin dibêjin dibêjin ya çavê wî namiç bû çû, çavê wî li paş ma. Çavê wî li paş ma. Dibêjin çavê wî li paş ma. Yanî belkî dilê wê ser tiştekî nerast bê ku di jiyanê de tiştin hebin Yarim mabin, nîv mabin yanî qonîkik bê, mijarek bê an jî tiştekî dî bê temam nebûbê û ew însan miribê mijiyê me wî temam dike. Her car tênê bîra me dibêje me te ev mijar te te nîvî hişt, te temam nekir ji ber wilo tênê hişê me. Hewceyiya me heye ku ew mijar temam bibe ji ber wilo carna ji wa re dua bikin, xêra bidin îde dilê wa bêhtir rehet dibe. Î baş e. Mamoste pekî dîtina ew kesên wek em bêjin sehebiyan wekî pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem em carna di xew de wan dibînin. Yani ez bawerim gelek kes jî dibînin vana. Bi rastî ew hewceyiyeke me pê heye an wek mikafatekê yan jî mimkun e tiştekî wisa? Yanî yê ku ulemayê îslamê tê de îxtîlaf kiriye rûyetullah e dibêjin. Mirov Xwedê di xewnê de dikare bibîne an nebîn nikare bibîne. Gor ehlê sunnetê mumkun e. Bi şeklekî ma mirov mumkun e xwe ane bibîne di xewnê de yani ehlê sunnet. Ama li gorî em bêjin mutezîla wa ew kêdî dibêjin na. Ama Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam û diğer pêxemberê dî mumkun e mirov di xewnê de bibîne. Ê ku Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam xewnê de bibîne zaten gotiye Resûlullah nikare min temsîl bike. Ku di xewnê de saf, tabî xewn hinek tiştene zaf mirov safî dibîne. Hinek tişt wisa zayîf dibîne. Ew ku ne ama hûn safî, saf, safî hûn min di xewnê de bibînin, hûn min dibînin. Ê ev tabî delaletê hubba mirov ji Resûlullah aleyhissalatu vesselam re dike. Ku mirov zaf hij yekî bike, aqilê mirov daîma bi yekî re be, ser yekî be, ê mirov wî umûmiyet de di xewnê de dibîne. Zaten ew Freud ewê Yahûdî ku me got ew jî dibe ev sembolê dinya çiqa tesîra wê ser mirov hebe mirov wa zaf di xewnê de dibîne. Ê ev tebî heqîqetek heye tê de ku qelbê mirov dilê mirov daîma bi yekî ve be bi Resûlê Ekrem aleyhîsselatu weselam re be pêxembera re be çawa mirov wekî wa heyata xwe dewam bike vesaire ew tesîra wê heye ku mirov di xewnê de Miro wa bîne an sahabiya an ulemayê dî kî zaf miro xewnê de dibîne. Cana dibîne. Yani Eksere eksere sofiya şêxê xwe dibînin mesela. Rasta mesela ez çîrokek bêjim paşê ez bersiva te bigirim. Mesela li ser vê cara wisa dibêjin hin kes dibêjin ya ez pir dixwazim pêxember bibînim lê ez nabînim. Divê mesela sê roja li ser ev xwarineke şor bixwe. Tê di xewna xwe de avê bibînê. Ne wisa demekî yanî divê tu tiştekî pir bixwazê. Heta ku dikaribê bibînê. Tiştê gorî Ev jî dibe alî psîkolojiyê ez bawer im ne wisa? Tiştekî divê em pir bixwazin yanî. Erê rast e. Yanî em behsa xewna dikin em dibêjin her kes xewna dibîne mirovê ku çavê wa hîç nabînin jî ew jî xewna dibînin. Yê ku pêşî çavê wa didîtin û ji ber nexweşiyekê çavê wa hew dibîne tiştê xwe yê perê berê dibînin. Û mirovin hene ku ji dayik dibin hiç tiştik nedîtine. Di jiyana xwe de ji binî. Astengdarê çavan e ne? Eynî wisa çavê wa astengiya. Ew jî di xewnê xwe de bêhna dibînin, hisa dibînin, denga dibînin. Ew jî xewna dibînin. Yanî her ew jî xewn e. Eynî wisa. Ne mimkin e ku yanî ne mecbûrî ye ku em tiştekî bi şiklekî bibînin. Bêhna wê, dengê wê jî baş e. Peki wê demê ez di vir de vê bipirsim îstîharê mamoste. Bi taybetî yanî em gelek kes dema dest bi îşekî bikin. Dema meseleyê ku bizewicin dibê ez bi yekî re ya da bi yekê re diştexlim îstîharê em bikin ka baş e yan na. Mesela li wir renga em dibînin ne wisa Dibêjin ka rengekî zelal bê, xweşik bê, baş bê, baş ye, xerab bê, tarî bê, belkî ne baş bê. Tiştekî wisa heye yanî di rastiya vê meselê heye. Yanî Resulullah aleyhissalatu vesselam tavsiya îstîxarê kiriye. Mana kelîma îstîxarê bi erebî mane wê xwestina xeyrê. Mirov xeyr xeyrê bixwaze. Xêr malûm e ev tiştê ku menfeetê bûyî li mirov li însan e hemî hemî tiştê ye. Îstîxare talaba xêrê ye. Ê ew jî malûm e yanî konsantre tabîreke belkî psîkolojiyê de zaf derbas dibe. Ku mirov konsantre tiştekî dibe qeten tiştekî dî jê jê derdikeve. Em bêjin karateciyek tu mermerekî deynî berê normal lê bide nikare bişkîne. Ama pêşeş heb datîne ser hev konsantre dibe nizam çî dibe te dî şikandin. Enerjiya xwe di noqteyekî de kom dike. Enerjiya xwe di noqteyekî de kom dike û enerjî jî wê ewkî dişkîne. Nexwe normal zema yekî jî nikare bişkîne. Rast e ne mumkun e gelek car. Ne mumkun e. Îdî konsantre jî Resulullah aleyhisselam dibêje ewilî rabin destmêj bigirin. Paş rabin du rekat li mêj bikin. Kesî re jî naaxivin. Newsa. Ê kesî re xeber nedin. Yanî piştî ewilî rabin destmêj bigirin, du rekat li mêj bikin. Irtîbata xwe ji temamê însana bibirin ser aliyê rastê berê xwe bidine qible û ser wî fikrî razîn û dua bikin. Dua îstîxarê heye. Wê duayê bikin, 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 bikin heta hûn dixew de herin. Ê înşallah hûn ê tiştekî dixewin de bibînin. En ev jî işte psîkolog konsantre dibe dibe ji wî. Bi wî şeklî miro razê şevek nebe, do nebe, sê înşallah miro tiştekî bi şeklekê yê bibîne ka îdî ya miro rast û rast dibîne ka îşê miro çî be. Çunku miro dibêje filan îşî eger ku xêr be ya Rabbî tu bikî nesîbê me eger ku şer be tu hifza min jê bike jê dûr bikî û ji min yanê dua îstîxarê de. Belê yanî wekî îşaretekê belkî didê me ne? İşte carna miro rast û rast jî dibîne, carna jî hinek îşareta miro dibîne, hinek sembola em bêjin bostanekî wisa şîn, kulîlk, tev, av ew miro zane ku tiştekî xweş e yanî. Xweş e yanî em bêjin bi şeklekî wisa ew îstîşare heye ema divê miro konsantre bibe lê. Wekî min got ewilî îrtîbata miro miro ji ewkê bibire. Ji dunyewî bire ji bo wî Resulullah dibêje herin çunkî av miro paqiş dike. Rast e paqijî ye mana. Ruhê miro jî Yani her kes dikare vê bike mamoste? Ê her kes dikare bike. Yani tiştekî hêsan e. Ê ku baweriya wan hebî, ku li mêj bike yani. Ê ku baweriya tune bî çî meselê de yani psikolog hanim serê ew kê ew kir çî meselê de be ku bî carekî bawerî tune bî şixwe ew bara de ye. Şixwe ew yek pêk nayê. İlle divê mirov tiştek baweriya mirov pê hebî yani. İlle divê bawerî pê hebe û mirov yek jî xwe tam safî bike jê re. Xwe hazir bike. Ê xwe hazir bike. Ji bo wî Resulullah dibê rabin destmêj bikirin, du rikat li mêj bikin, destmêj paqijiya derveya safiyeta roha jî aslında paqijî. Û li mêj jî biro secdê ji Xwedê re dike masîwa madde tev miro tavêje derve û miro dua jî dike teslîmî Xwedê dibe emanetî Xwedê û miro radizê ew konsantre ye. İnşallah miro hingê bibîne netîceya wê xêr veya şer yani. Ama netîceyekê em dibînin. Em miro netîceyekê umumiyette dibîne. Mesela mamosta got ya konsantre di psîkolojiyê de cihê wê çawa ye wisa bipirsim yani psîkolojî li vê meselê çawa dinêre? Li vê meselê ez bi halo dimeyzênê. Mesela tiştê xwe hişê xwe ji veqa tiştê dinyevî ku derbas bike yanî êndîşeyê xwe tirsê xwe dideynê koşekekê ev mijara dî ser wê tenê disekinê û tu bi dilê xwe reht dirazihê. Dibêjê ku baş bê ne baş bê wê ê qarşê me. Tirsê xwe dideynê. Yanî ez dibêjim di bin hişê mirov de bêjê re çi baş e ne baş e yek zanê. Çunkî rastî gelek in lê heqîqet yek e. Û carna em dibêjin ya rêya aqil yek e. Yanî gelek tişt hene ku yek bi hişê xwe ye hişyar em serê nefikirîne, serê nesekinîne dê di bin hişê me de em zanin pê tê ser çi manê. Ku ew mirov dilê xwe reht dike, xwe konsantre dike, motîvasyona wî tê cih ku dimêj bê û avdest bê çi bê ku wa jî tênê cih, motîvasyona wî jî zêde dibe û dirazdihê û ku tiştekî dibînê dibêjê temam xewna min de ev Tê ser vê manê û got wê rêyê de diçe dilê wî bêhtir reht e. Dilê wî ser aqilê wî ser rêya dînamênê. Bêhtir bala xwe didê bê çi hatibê ser çi manê dilê mirov reht dibe. Yek Yani piştrast dibe em bêjin ne wisa ew ew rê yan jî ew bûyer ew çi bê piştrast dibe êdî temam dilê me rehet dibe yani. Erê dilê yekî rehet dibe ku veqa tişta nekê û di rê hene nizanê bê li kurî çi ê rêkê ji xwe re stênê rêya dî dev jê qet dihê. Eqlê wî belkî ser rêya dî bimênê. Konsantreya xwe nedê ser vî tiştê dî di jiyana xwe de jî piştî xewnê de jî yanî piştî veqa piştî em dibêjin seçim. Yek yanî jiyan çi ye? Her car tişt têne pêşayekî û yek xweş tiştekî digirê û yek di wê rê de derbas dibe. Belê, yek tiştekî dihilbijêrê li gor wê na yek jiyana me şeklê wê dewam dike. Eynî wisa her car rê li pêşiya me ne yek wa tişta dihilbijêrê. Mesela ev xwarin û vexwarin tê pêşiya me em dibêjin ez vexwim an nevexwim. Yanî carna yek tiştna otomatîk dike. Yek nahilbijêrê yek otomatîk dike. Ku yek otomatîk jî bike di bin hişê me de em dîsa dihilbijêrin. Rastî û di bin hişê me de bê ji me re çi baş e çi ne baş e yek vê zanê û ku yek tiştekî hilbijêrê û ew tişt ne baş bê yek xwe sûcdar dibînê. Ev jî psîkolojiyayekî xira dike ji ber wilo hewceyiyayekî bi tiştê halo heye yek bi hineka bi şêwirê an jî yek bi îstiyarê yek serê razdehê çunkî em dixwazin ku tiştik bibê Dilê me bêhtir reht bê û em di wê rêyê de herin. Em wî tiştî bihilbijêrin. Ji ber wilo baş e yanî mirov karin va çê bikin. Va çê bikin. Peki mamoste peyamek wisa balkêş hatiye yanî belkî min tabîr nekin lê ez dixwazim dîsa jî ji we re bêjim. Dibêje min di xewna xwe de demekê ez di tengasiyeke mezin de bûm. Min jî di xewna xwe de dît ku Xwedê û pêxember bi hev re diaxivin li ser min. Gotiye ev kî ye? Ev jî evdê te ye ku gelekî dua dike ji te re gotiye. Xwedê ji pêxember re wisa gotiye. Vê demê dibêje piştî tiştê ku min dixwest jî pêk hatin. Em dikarin vê çawa şîrove bikin? Gotiye yanî îxtimala ku Xwedê û em bêjin Resûlê wî em bi hev re di heman xewnê de bînin we got heye lê. Ma ku ehlê sunnetê ma ku ew kiriye. Ruyetullahê caiz dîtiye. Û dîtina Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam ji xwe ew îxtîlaf tê de tune. Mirov wê ew dibe. Înca ku yek di xewna xwe de Xwedê û Resûlê Xwedê bi hev re bibîne û di ewsafî wa de. Yanî dengê wa li ser wê axivîne, Ê malûm e. Ew wekî me got ew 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 heqeten lutfeke Xwedê ye. Yani nîmeteke Xwedê ye. Çunkî hinek hene bi sala dixwazin ku Resûlullah aleyhisselam di xew de bibînin, nabînin. Çünkü tam wekî me got ew qelbê xwe dilê xwe ew kê xwe ew nakin yanî safî nak. Yanî li gorî nefsa xwe ew dikin ama divê mirov tam teslîmiyet bi bedena xwe bi ruhê xwe tam teslîm bibe. Heta ku saf safî mirov Yani mesela gotiye ya ez di rewşeke xirab de bûm demek ew qasî Ew rewşa wî xirab êdî çi ye xwe teslîmî Xwedê kiriye gelo? Îşte ewî demekî îmdada xwe, qelbê xwe, dilê xwe ev ev ew kirî ancax Xwedê vê mesela min hel bike. Yani umîda xwe demek ji temamê beşera biriye bi îtîqadeke tam teslîmî Xwedê bûye û gotiye ancax Xwedê vê mesela min hel bike. Û dawiyê de jî gotiye hal bûye yanî çiqas tişteke xweş e nasta. Ê malûm e eger şert û şurût werine cî Xwe Teala di Quranê de dibêje, Ji min bixwazin ez ê cewab bidime we. Rast e. Ev jî nîşaneyek em dikarin bêjin yanî. Ê erê yanî ku ema hemî tişt got şert şurûtê wî divê çêbe. Vêga zaf caran em dua dikin dua me qebûl nabe çimkî em ne li gorî şertê wî dua dikin. Em jî paşê dibê çima duaya me qebûl nabe. Yanî hemî tişt divê şertekî wî hebe. Yanî vêga vê min xwe ez xeber dim divê tu wê dûmayê vekî. Tu venekî wî şertê neyne cî çênabî. Rast e. Çawa em çin xwe li dibistanekê qeyd dikin? Em şertê wê pêk newînin. Hemî tişt şert û şurûtê wê heye. Yanî telebe hene ê îmtîhan hene dikevine îmtîhana de divê wa îmtîhana çêkin wî şertê bînine cî dewam bikin heta ku derbas bibe. Tabii. Ê wa îmtîhana neyne cî dewam nekin ê bila em derbas bibe ê na te şert nayne cî. Ê ew jî yanî Xwe Teala ille Duayê mumina cewab dide ama bi şertê ku ew dua li gorî şertê wî wî duayî bika. Inca evê xwe me ya re pîreke galiba demekî bi qelbê xwe şertê xwe aniyê cî bi qelbê xwe dilê xwe ruhê xwe teslîmî Xwedê bûye gotiye anca Xwedê vê mesela min hel bike û teslîmî Xwedê jî bûye. Ê Xwe Teala jî. Cewab daye de. Cewab daye de okay hal kiriye. Şükür ji Xwedê re yanî bi rastî tiştekî pir xweş e belkî hemû kes dixwaze tiştek wisa hema bersivê bistîne. Ji ber wê jî em xwe divê teslîm bikin. Mamostê me wisa dibêje. Belê peyamek hatiye piçekî ne mijarê ve girêda ye lê ez dixwazim tu çend gotinan serê bêjê ji bo ku êdî sinav û azmûn ji bo gêncê me ciwanê me gelekî stresê di çêdikin. Dibêje merheba roja we bi xêr bê ez ê bikevim sinavê ez dixebitim jî lê ez gelekî bi strês im. Mamoste bila ji min re çend aya dikarê bêjê û Şafiye xanim jî karê çend tişta bêjê. Wê baş bê ji bo hemû zarokê û xwendekarê ku wê bikevin azmûnan de. Kîjan mirov dikevine stresê de? Mirovê ku hîç ser nexebitî bin û mirovê ku gelekî xebitî bin ew dikevine stresê de. Stres normal e bila vê zanibê çunkî stres me hişyar dike. Hereketê didê me dibêjê Azmûn heya, tu neceribê, tu serê nexebitê, tê di azmûnê de mênê. Ji ber wilo stres piçkî baş e. Lê tiştê ku ji destê yekî hat yek bike, yek dilê xwe reht jî bike. Yanî stresê de teknîkek heya zehf hesanî ye û yek stresê kontrol jî dike, teknîka diyafram nefes. Rojê pênc şeş deqa nefesa dêrîn bistênê. û wî çaxî li ser dersa xwe bixebite, piştî dersê an jî pêşiya dersê wê nefesê bike stresa wî ekevê bibin kontrolê. Yanî ji diyaframa xwe bistînê. Mesela em ê karê pêşkêşvana piçekî dibêjin ya divê ji diyaframê ê muzîsyena belkî Aygün baştir zanibê. Bi rastî jî ew nefesa diyaframê însana rehet dike. Tesîreke mezin li ser psîkolojiyê jî dike, laşê me dike ne wisa? Erê rast e. Yanî her kes dikare vê bike ne tenê yê ku bikevine azmûnê de. Ê ku Piçek aciz bibin, belkî yê ku em bêjin ketine stresê de tiştên ne baş hatin bîra we wêna bikin, ew piçekî wan rehet dike, aram dike. Eynî wisa ser psîkolojiya me jî û ser tenduristiya me ya fîzîkî jî etkî dike. Yanî çiqa mirov nefesa diyaframê bistînin baştir e. Ew qasî baş e. Înşallah em bêjin Xwedê bike ku em heme ji wê stresê dûr bibin. Stres serê heme nexweşiya lê hinek stresa baş jî Baş e ne wisa em bêjin. Dê lê ku em bêtir bala xwe bidine wan meseleya. Merheba mamoste gotiye êvaran dema ku ez radizim ez pir ditirsim ji ber vê yekê jî helbet ez xewnên ne baş dibînim xewnên bi tirs dibînim. Em vêna wek psîkolojîk çawa lê binêrin? Yanî pêser çi ditirsihê di jiyana xwe de carna yanî ku mirov Mirovin jê hene ditirsin, naxwazin razihin. Em wî çaxî em vê teoriyê tênine hişê xwe. Yanî gelo kêlîka di xewê de çiştine bûyerine ne baş qewimîne, belkî ji ber wilo ditirsihê. Yanî çaxê ku hişyar bê wê bûyerê bênê bîra xwe û bê temam nihakê ew bûyer ne di kontrola min de bû û nihakê jî ku çiştin çêbibin yanî çitê ku yekser vê fikrê Di jiyanê de çi di kontrola me de ya, çi ne di kontrola me de ya. Yek ayrima va zanibê û çitê ku yek karibê kontrol bike yek ser wa bisekinê, çitê ku yek nikaribê kontrol bike ser wa jî xwe teslîm bike. Wî çaxê stresa me diçê. Ez gelek cara vê mînakê dibêjim. Şifêr ku dikevine trafîkê de çi di kontrola wa de ya? Dîreksiyonê destê wî de di kontrola wî de ye û karê dîreksiyon berê xwe bidê ku derê, gaz, Debriyaj ew di kontrola wî de ye. Berî ku bikeve trafîkê de kare ereba xwe bê muayeneyê. Dikiz aynaları, eynikê di erebê de ke ew di kontrola wî de ne. Çi ne di kontrola yekî de ne? Ji fêrê dî ne di kontrola me de ne. Ew di trafîkê de ku işik xira bibe ew ne di kontrola me de ye. Erê di işiqê de yek sekinê ku sor di çîk bê di lampeyê de di çaxê ku sor dive bê yek disekinê di keskê de yek diçê. Lê ku trafîk ji xirab bê ew ne di kontrola me de ye. Wî teqî yek xwe dilê xwe rehet bike. Yanî yek mînakê halo bênê ser bîra xwe û pê ez bitirsihim jî netirsihim jî ev çişt ne di kontrola min de ye. Yek wê bênê bîra xwe û dilê xwe rehet bike belkî çêtir. Belkî baştir bibe. Belê mamoste wextê me jî nema behsa me pir behsa stresê û ya li ser xewna xewnê li ser stresê tesîra wê me kir. Di îslamiyetê de stres em bêjin îslamiyet li stresê çawa dinêrê yanî em wisa bêjin çawa derbas dibe? Stres nexweşiya vî esrî ye. Nexweşiya vî esrî ye heqeten stres. Ama tabi îslam ew ji wê re jî hel aniye yani yek jî ji ji ruknê îmanê yek jî îmana bi qederê ye. Û bil qeder îmana bi qederê. Heta xeyrîhî we şerrîhî. Baş, xêr ji Xwedê Teala re. Ku îmana mirov qederê wekî berê veke ku mirov rast îmanê pê bîne gere stresa mirov ji xwe nemîne. Ê ulema gotiye men amene bil qeder emine minel keder. Kesê ku îmana wî saxlam qederê hebe ji stresê dûr dibe. Stresa wî çênabî. Yanî niha Şafiya xanim jî got, we jî got, we got teslîmiyet. Ê yanî erê te ew teslîmiyet. Madem em îmanê bînin ku hemî tişt destê Xwedê de ye, xeyr û şer û em nikarin mudaxele bikin, em nikarin bibine mane, em teslîm bibin ew stres ji bara çênabî. Rast. Û ji bo wî Quran zaf cara dibêje hasbunallah ve nîmel wekîl. Bêjin Xwedê besî me ye. Ama divê em jî şertê wî wekî me got. Em çi bikin gere em şert şurutê wî bîne cî yani. Em şertê wî neyne jî em wî tiştê dî lêviya Xwedê bêlin. Na. Haşa. Xwedê haşa wekî Müslüman îro zaf tişta hema hewalê Xwedê dikin. Ya Rebî bela xwe bide İsrail. Xwe Teala selametî bide birayê me yê Müslüman yê Gazayê ewkê jî. Ê Xwedê bela xwe bide İsrail. Xwedê bela xwe bide Amerîka. Ê ne ev çênabî. Xwe Teala gote û herin belawî bidinê de. Divê hinek jî em bisebibin. Û herin belawî bidinê de. Beledana İsrail Wezîfa we ye. Ev mesûliyet stûyê we de ye û nê her hemî tiştî ji destê xwe bikin paşî. Ji paş ve ku quweta we negaşte tiştekî. Ez ê arî we bikim. Ez dikarim vê berda şûşê ji vir rakim ema dibêjim ya Rabbî vê şûşê rake ji vir. Xwe Teala dibêje here pê bigire rake ku quweta te negaşte hêja bêje. Belê. Îdî ev jî mesele wisa ye. Bila ew biraya me zaf bi Hasbunallah ve nîmel wekîl. Qul azu bi rabbil felaq, qul azu bi rabbin nas wa sûre zaf bila bixwîne û kete stresê xusûsen bila înşîrah sûresî bixwîne. İnşallah Elem neşrah leke sadrek ew sûre ji bo stresê yani ez jî zaf tecrübe dikim ama ez aciz dibim wê sûrê dixwînim heqeten dilêm kalbim İnşallah ji bo her kesî em bêjin bi fêde bê belê Dema me nema qisûrê nemêzênin Profesor Doktor Abdullah Ünalan akademîsyenê Zanîngeha Sêrtê mala we ava em gelek spas dikin ji bo ku ev agahiyên xweş hêja dane me. Rica dikim Xweda la bike wesîla xêrê program. İnşallah. Bike wesîla menfaatê ji guhdarê me re. İnşallah mamoste. Û derûnînas Şafiya Erbîl tu jî mala te jî ava ez gelek spas dikim ji bo te jî ji bo van agahiyên hêja. İnşallah gelek kesê ku li me temaşe kirin stresa we kêm bibe em bêjin. Spas dikim ez jî bi vêsîleya we em gihane xelkê û me bersivê we dan. Spas dikim. Mala te ava. Aygün Çam û Veysel Ateş mala we ava dengê we sax bê. Ez xatir bixwazim û straneke dawî jî em xatirî di ji temaşevana bixwazin. Bê temaşevanên nêja îro em hatin dawiya bernameya xwe sibe heman saetê de mijar û mêvanên cuda dîsa em ê li vê derê bin hûn jî li ber ekranên xwe bin bi xatirê we. Ez qurbanê çim burî.